Dîrokan, Pirtûkaya Kemîn, Veşeya Kemîn, Adem, Şît, Enoş, Kenan, Mahalel, Yaret, Henox, Metuşaleh, Lamex, Nuh, Sem, Ham û Yafet. Lavên Yafet, Gomer û Mecuc, û Maday, û Yavan, û Tubal, û Meşek, û Tiras, û lavên Gomer, Aşkenaz û Dîfat û Togarma, û lavên Yavan, Elîşa û Tarşiş, Kittim û Rodanim, lavên Ham, Kuş û Mitzrayim, Put û Kenan, û lavên Kuş, Seba û Havîla, û Sabta û Rama û Sabteka, û lavên Rama, Şeba û Dedan, û Kuş bû bavê Nimrod û dest pê kir û rûyê erdê bû zilamekî bi qudret. û Mitzrayim bû bavê Ludiyan û Anamiyan û Lehabiyan û Naftuhiyan, û Patrusyan û Kasluhiyan, Filistiyan ji vana derketin, û Kaftoryan, û Kenan bû bavê lavê xwe yekemîn Sido û Het, û Yebusî û Amorî û Girgaşî û Hîvî û Arkîn û Sinî û Arvadî û Tsemarî û Hamatî. Lavên Sem, Elam û Aşur û Arpakşad û Lud û Aram û Uts û Hul û Geter û Meşek. û Arpakşad bû bavê Şelah û Şelah bû bavê Eber. û du lav ji Eber re hatin dinê, naveyekî Pelek bû, ji ber ku di rojên wî de rûyê erdê hate parvekirin û navê birayê wî Yoktan bû. û Yoktan bû bavê Almodad û Şelef û Hatsarmavet û Yerahim û Hadoram û Uzal û Diklan û Ebal û Abimael û Şeba û Ofir û Havîla û Yobab. Hemûyên vana lavên Yoktan bûn. Sem, Arpakşad, Şelah, Eber, Pelek, Reû, Seruç, Nahor, Terah, Abram. Ev Brahîm e. Lavên Brahîm, İshak û Smaîl. Nijadên vana evin. Lavê pêşîniyê Smaîl, Nebayot û Kedar û Adbel û Mibsam. Mişma û Duma, Massa, Hadad û Tema, Yetur, Nafiş û Kedema. Vana lavên Smaîlin. û lavên cariya Brahîm Ketura, Nimran û Yokşan û Medan û Midyan û Yişbak û Şuah anîne dinê. û lavên Yokşan, Şeba û Dedan. û lavên Midyan, Eyfa û Efer û Henox û Abîda û Eldaa. Hemûyên vana lavên Keturan e. û Brahîm bû bavê İshak. Lavên İshak, Esav û İsraîl. Lavên Esav, Elîfaz, Reuel û Yeuş û Yalam û Korah. Lavên Elîfaz, Teman û Omar, Tsefî û Gatam, Kenaz û Timna û Amalek. Lavên Reuel, Nahat, Zerah, Şamma û Miza. û lavên Seur, Lotan û Şobal û Sibeon û Ana û Dişon û Etser û Dişan. û lavên Lotan, Hori û Homam û xuşka Lotan Timna. Lavên Şobal, Alyan û Manahat û Ebal, Şefî û Onam. û lavên Sibeon, Aya û Ana. Lavên Ana, Dişon û lavên Dişon, Hamran û Eşban û İtran û Keran. Lavên Etser, Bilhan û Zavan û Yakan. Lavên Dişan, Uts û Aran. Berî ku kralek li ser lavên İsraîl kraletiyê bike, kralên ku li welatê Edomê kraletiyê kirine vanan e. Belayê lavê Beor û navê bajarê wî Dinhaba bû. û bela mir û devla wî Yobabê lavê Serahê Botsrayê kraletiyê kir. û Yobab mir û devla wî ji welatê Temanyan Huşam kraletiyê kir. û Huşam mir û devla wî Hadadê lavê Bedadê ku di beyera Moabê de li Midyanê xistibû bû kral û navê bajarê wî Avît bû. û Hadad mir û devla wî Samlayê Masrekayê bû kral. û Samla mir û devla wî Şaulê ku ji Rehobota li Qeraxa çeme bû kral. û Şaul mir û devla wî Baal Hananê lavê Akbor bû kral. û Baal Hanan mir û devla wî Hadad kraletiyê kir û navê bajarê wî Payî bû û navê jina wî Qîza Mezahab, Qîza Madret Mehetabel bû. û Hadad mir û Mîrên Edom, Mîr Timna, Mîr Alya, Mîr Yetet, Mîr Oholîma, Mîr Ela, Mîr Pinon, Mîr Kenas, Mîr Teman, Mîr Mitspar, Mîr Magdiel, Mîr İram. Mîrên Edomê vana bûn. Beşed û Emîn. Lavên İsraîl vanan e. Ruben, Şimeon, Lewî û Cehuda, İşşakar û Zebulun, Dan û Siv û Benyamin, Naftali, Gad û Aşer. Lavên Cehuda, Er û Onan û Şela. Ev her siyan jê re ji qîza Şuaya Kenanî hatin dinê. û lavên Cehuda yê yekemîn er di çavê xudan de xerab bû û wî kuşt. û buka wî Tamar jê re Peres û Zerah anîn dinê. Hemû lavên Cehuda pênc in.
Lavên Perets, Hesron û Hamul, lavên Zerah, Zimri û Eytan û Heman û Kalkol û Dara. Hemûyên vana pêncin. û lavên Karmîn, a karê ku di sûçkirina tiştê ku hatiye tirxankirin de İsraîlê xistiye derdê. û lavên Eytan, Azarya. û lavên Hesronê ku jê re bûyîne Yerahmel û Ram û Kelûbay. û Ram bû bavê Amminadab û Amminadab bû bavê Nahşonê begê lavên Cuhuda. û Nahşon bû bavê Salman û Salman bû bavê Boaz û Boaz bû bavê Obed û Obed bû bavê İşay. û İşay bû bavê lavê xwe yî yekem Eliab û lavê xwe yî duwemîn Abinadab û lavê xwe yî sêvemîn Şimea û lavê xwe yî çaremîn Netanel û lavê xwe yî pêncemîn Radday û yê lavê xwe yî şeşemîn Otsem û bû bavê lavê xwe yî heftemîn Dawid û xuşkên wî Tseruya û Abîgayl bûn. û sê lavên Tseruya hebûn, Abîşay û Yoab û Asahel. û Abîgayl Amasa anîdinê û bavê Amasayê terê Smaîlî bû. û Kalebê lavê Hesron ji jina xwe Azuba û ji Yerîotê bû bavê zarokan û lavên pîrekê vana bûn, Yeşer û Şobab û Ardon. û Azuba mir û Kaleb bi jinetî Efraz ji xwe re anî û ew jî jê re Hûr anîdinê. û Hûr bû bavê Ûrî û Ûrî bû bavê Betsalel. û paşî vê yekê Hesron ket cem qîza Makîrê ku bavê Gileadê û wê pîrekê di 6 salî de anî û jê re Segûb anîdinê. û Segûb bû bavê Yaîr li welatê Gileadê 23 bajarên wî hebûn. û Geşûr û Aram navçeyên Yaîr û Kenat û gundên wê 6 bajarî ji wan ve stendin. Vana hemûyan lavên Makîrê bavê Gilead bûn. û paşî ku Hesron li Kaleb Efratayê mir, paşê wî Abiyaya jina Hesron jê re Aşûrê bavê Tekoa anîdinê. û lavên Yerahmelê lavê yekemînê Hesron. Lavê wî yê yekemîn Ram û Bûna û Oren û Otsem, Ahiya. û jinekî dinî Yerahmel hebû û navê wê Attara bû. Dayika Onam ew bû. û lavên Ramê lavê yekemînê Yerahmel, Mas û Yamîn û Eker. û lavên Onam Şammay û Yuda bûn. û lavên Şammay Nadab û Abîşûr û navê pîreka Abîşûr Abîhayl bû û jê re Abhan û Molîd anîdinê. û lavên Nadab Seled û Appayîm. Lêbelê Seled bêlaw mir. û lavên Appayîm İşî. û lavên İşî Şeşan. û lavên Şeşan Ahlay. û lavên Yedanê birayê Şammay Yeter û Yonatan û Yeter bêlaw mir. û lavên Yonatay Pelet û Zaza. Vana lavên Yerahmel bûn. û lavên Şeşa tune bûn. Lêbelê qîzên wî hebûn. û kolekî Şeşa yekî Misrî hebû û navê wî Yarha bû. û Şeşan qîza xwe bi jinetî da qûlê xwe Yarha û jê re Attay anîdinê. û Attay bû bavê Natan û Natan bû bavê Zabat. û Zabat bû bavê Eflal û Eflal bû bavê Obed. û Obed bû bavê Yehu û Yehu bû bavê Azarya. û Azarya bû bavê Heles û Heles bû bavê Eleasa. û Eleasa bû bavê Sîsmay û Sîsmay bû bavê Şallûm. û Şallûm bû bavê Yekemya û Yekemya bû bavê Elîşama. û lavên Kalebê birayê Yerahmel. Lavê wî yê yekem Meşa. Ew bavê Zîf bû û lavên Mereşanê lavê Hebron. û lavên Hebron Korah û Tapuha û Rekem û Şema. û Şemah bû bavê Yorkeam û bavê Raham û Rekem bû bavê Şammay. û lavê Şammay Maon bû û Maon bavê Beyt Sur bû. û Eyfaya cariya Kaleb Haran û Mosa û Gazez anîdinê û Haran bû bavê Gazez. û lavên Yahday Regem û Yotan û Geşan û Pelet û Eyfa û Şaf. Makaya cariya Kaleb Şeber û Tirhan anîdinê. û Şafê bavê Madmanan û Şevayê bavê Makpena û bavê Gibean anîdinê. û qîza Kaleb Aksa bû. Lavên Kalebê lavê Hûrê ku lavê yekemî Efratan bû ev bûn. Şobalê bavê Kiryat Yearîm. Salmayê bavê Beytlehem. Harefê bavê Beyt Gader. û lavên Şobalê bavê Kiryat Yearîm jê hebûn. Haroe neviyê Menuhyan û eşîrên Kiryat Yearîm. Yitriyan û Putyan û Şumatyan û Mişrayan ji vana Tsoaryan û Eştaolyan derketin. Lavên Salma, Beytlehem û Netofayyan, Atrot Beyt Yoab û neviyên Manahatiyan. Tsoryan. Eşrên katîbên ku li Yabetsê Tratyan, Şimeatiyan, Sukatyan. Ev zilamên ku nijada Hammatê bavê mala Rekabê kenîne. Beşa sevemîn. û lavên wî ên ku li Hebronê ji Dawid re bûne vanan e. Lavê pêşîn İzraîlî. Amnonê ku ji Ahinoam bûye, yê duwem. Danielê ku ji Abîgayla Karmelî bûye, yê sevemîn Abşalomê lavê Makaya qîza Talmanê qiralê Geşûrê yî.
Ye çaremin Adonya'ya lave Haggit, ye pencemin Şepatya'ya ku Cabitay ve buye, ye şeşemin İtrame ku Jijinavi Egla buye. Le Hebron'e bonavi 6 lav bun. Ulvur 7 sal u 6 meh kraletiye kir. Ul Orşelim'e 33 sal kraletiye kir. Ul Orşelim'e vana jere bun. Şima'ye ku jibaş şu aya qiza ammiyel jere buye, u Şobab, u Natan, u Süleyman 4. U İhbar, u Elişama, u Elifelet, u Noga, u Nefek, u Yafiya, u Elişama, u Elyada, u Elifelet neh. Jizarokên ceryan vedetir hemû lavên Davudin u Tamar xuşka wane. U lavê Süleyman Rehobam, u lavê wî Abiya, lavê wî Asa, lavê wî Yehoşafat, lavê wî Yoram, lavê wî Ahazya, lavê wî Yoaş, lavê wî Amasya, lavê wî Azarya, lavê wî Yotam, lavê wî Ahaz, lavê wî Hiskiya, lavê wî Manaşe, lavê wî Amon, lavê wî Yoşiya. U lavên Yoşiya. Lavê wî Yepeşin Yohanan, ye duemin Yehoyakim, ye sevemin Sedekiya, ye çaremin Şallum, u lavên Yehoyakim, lavê wî Yekonya, lavê wî Sedekiya, u lavên Yekonyayê Sirgune, lavê wî Şealtiyel, u Malkiram, u Pedaya, u Şenatsar, Yekamya, Hoşama, u Nebadya, u lavên Pedaya, Zerubbabel u Şimeyi, u lavên Zerubbabel, Meşullam u Hananya u xuşkavan Şelomit, u Haşuba u Ohel u Berekya u Hasadya, Yuşab Hesed 5, u lavên Hananya, Pelatya u Yeşeya, lavên Refaya, lavên Arnan, lavên Obadya, lavên Şekanya u lavên Şekanya, Şemaya, u lavên Şemaya, Hattuş u İgal u Bariyah u Naarya u Şafat 6, u lavên Naarya, Elyoenay u Hiskiya u Azrikam 3, u lavên Elnoenay, Hodavya u Elyaşib u Pelaya u Aqub u Yohanan u Delaya u Anani 7. Beşe çaremin. Lavên Cehuda, Perets, Hesron u Karmi u Hur u Şobal, u Reayayê lavê Şobal bu bavê Yahat, u Yahat bu bavê Ahumay u Lahat. Eşirên Tsorayyan vanane, u lavên bavê Eytan vanane. Yizrael u İşma u İdbaş u navê xuşkavan Haselelponiye. U bavê Gedor Penuel u bavê Huşa Ezer. Vana lavên Hurê bavê Beytlehem u yek u yekem bûye Efratayê ne. U du jinên Aşûrê bavê Tekoa bûn. Hela u Nara. U Nara jêra Ahuzam u Hefer u Temenni u Haştarya anîndinê. Vana lavên Nara bûn. U lavên Hela, Tiseret, Yissar u Etnan. U Hakkot bu bavê eşîra Aharelê lavê Anub u Tsobeba u Harum. U Yabes ji birayên xwe hîn jî birêztir bû û dayika wî bi gotina min bijam wî anîdinê navê Yabes lê kir. Û Yabes ji Xwedayê İsraîlê re feryadê kir û got: Xwezîka tu min bi rastî pîroz bike û sînorê min fireh bike û destê te bi min re be û bona ku êşê nekişînim min ji şerê ve xelas bike. Û Xwedê tiştê ku xwestibû dawî. Û kel û bê birayê şuan bû bavê Mehîr û ew bavê Eşton bû. û Eşton bû bavê Tehîn nayê ku bavê Beyt Rafan û Paseah û İr Nahaş. Vana zilamên Rekan e. û lavên Kenaz, Otniyel û Seraya. û lavên Otniyel Hatat. Meonotay bû bavê Ofra û Seraya bû bavê Yoabê ku bavê Ge Haraşî me. Ji ber ku vana hunermend bûn. û lavên Kalebê lavê Yefunnen. İr û Ela û Naam û lavê Ela û Kenaz. û lavên Ela û Kenaz. û lavên Yehallel, Zif û Zifa, Tirya û Asarel, û lavên Esra, Yeter û Mered û Efer û Yalon û jina wî Miryam û Şemma û îştahê bavê Eştemoa anîdinê. û jina wî ya ku Cihudî Yeredê bavê Gedor û Heberê bavê Soko û Yekutiyelê bavê Zanoah anîdinê. û lavên Bityaya qiza Firavun ya ku Mered bi wê re zewicî bû vanan e. û lavên xuşka Naham ya ku jina Hodiyayê Garmî bavê Keîla û Eştemoaya Makayî bûn. û lavên Şimon, Amnon û Rinna, ben Hanan û Tilon. û lavên İşî, Zohet û ben Zohet. Lavên Şelayê lavê Cehuda, Erê, bavê Leka û Ladayê bavê Mareşa û ji mala aşbeya eşîrên mala kesên ku kitanên tenik çêdikin. û Yokim û zilamên Kozeba û Yoaş û Saraf vanal Moabê rêveviriyê kirin. û Yaşûbî Lehem û van qeyd nakevnin. Vana kuzvan bûn û yên ku li Netayimê û li Gedarayê rûdinin bûn û dimîna ku dikare qiral debin li wir bi wî re rûdiniştin. Lavên Şimeûn, Nemuel û Yamîn, Yarîb, Zerah, Şaul. Lavê wî Şallum,
Lavi Mipsam, Lavi Mişma, Ulavin Mişma, Lavi Hamuel, Lavi Zakkur, Lavi Şimei. U 16 lavin Şimei u 6 qizemiye bun. Lebeli lavin Ibrahim vi nezede bun. U hamu aşiravan qasi lavin cuhuda zede nebun. Ul Be'er Şebaye, ul Moladaye, ul Hassar Şuaeli, ul Bilhaye, ul Etsemi, ul Tolade, ul Betueli, ul Hormaye, ul Tsiklage, ul Beyt Markabote, ul Hassar Susime, ul Beyt Biriye, ul Şahara'yı meruniştin. Hatta kraletiya Davud bajarı wan ev bun. U gundên wan Eytam û Ayn, Rimon û Token û Aşan, 5 bajar. Û hemû gundên dora van bajaran in. Yên heta bialê ên wan bûn. Cihên ku ew lê rû diniştin vana bûn û nivîsa wanê nijadê heye. Û Meşobab û Yamlek û Yoşayê lavê Amasya û Yowel û lavê Asiyel, lavê Seraya, lavê Yoşiba Yehu û Elonay û Elyoenay û Yakoba û Yeşohaya û Asaya û Adiyel û Yesimiel û Benaya û Zizayê lavê Şifiye, lavê Allonê, lavê Yedayê, lavê Şimriye, lavê Şemaya. Vana ku bi navên xwe de hatin bankirin, de eşirên xwe de bek bûn û malên bapîrên wan zaf zêde bûn. û bona ji bo keriyên xwe çêregehê bibînin, çûn heta cihê ketina Gedorê, ber bi Rojhilatê û çêregeha qenc û geş dîtin û welat fireh û aram û bêxem bû. Ji ber yên ku berê li wir rû diniştin ji hamê bûn. û vana ku bi navê xwe hatin nivîsandin, di rojên Kralê Cûda Hîskiya de hatin û çadirên wan û mewûnên ku li wirin xistin û wan bi tûmî tune kirin, heta îro jê wîsaya û cihên wan rûniştin. Ji ber ku li wir bona keriyên wan çêregehe bû. û ji wan ji lavên Şîmeûn 500 kes çûn çiyayê Seyrê û lavên Îşî, Pelatya û Neharya û Refaya û Uziyel li ser wan bûn. û liyên ku ji ber revokên Amalekiyan mane xistin û heta îroj li wir rûniştin. Beşa pêncemîn. û lavên Rûbenê ku lavê yekemînê İsraîlê yî, ji ber ku lavê wî yê yekem bû, lê belê madem ku nivîna bavê xwe mindar kir, mafê wî yê lavê yekemîniyê ji lavên Usvê lavê İsraîl re hate dayîn û regeza wî li gora mafê lavê yekemîniyê nehatin jimartin. Ji ber ku cuhuda ji birayên xwe hîn jî xurtir bû û serwer ji wî ve hat. Lê belê mafê lavê yekemîniyê yê Usv bû. Lavên Rûbenê ku lavê yekemînê İsraîlê yî, Henox û Pallu, Hesron û Karmî, lavên Yowel, lavê wî Şemaya, lavê wî Gog, lavê wî Şimei, lavê wî Mîka, lavê wî Reaya, lavê wî Bal, lavê wî Bearayê ku Kralê Aşurê Tilgat pîlne ser wî ajotibû, ew bi xwe begê Rûbeniyan bû. û birayên wî li gora eşirên xwe dema regezên nijadan hatin jimartin, serî Yeîel û Zekarya û belayê lavê Azazê, lavê Şemayê, lavê Yowel, ew heta Nebo û heta Baal Meonê li Arowerê rû dinişt. û ber bi Rojhilatê heta cihê ku ji çemê Feratê ketina çolê rû dinişt. Ji ber ku gayên wan li warê Gileadê zêde bûn û di rojên Saûl de bi Hagriyan re cengê kirin û vana bi destên wan veketin û di Rojhilata Gileadê de ew di hemûya welêt de di çadirên wan de rûniştin. û lavên Gad di warê Başanê de heta Selakayê li hember wan rûniştin. û serê wê Yowel û yê duwem Şafam û Yanay û li Başanê Şafat. û birayên wan ên ku ji mala bapîrên wan in Mîkael û Meşûlam û Şeba û Yoray û Yakan û Ziya û Eber heft. Vana lavên Abîhailê, lavê Hûriyê, lavê Yaroahê, lavê Gileadê, lavê Mîkaelê, lavê Yeşîşayê, lavê Yahdoyê, lavê Buz bûn. Ahiyê lavê Abdîelê, lavê Gûnî, serê malên bavên wan bû. û li Gileadê li Başanê û li navçeyên wê û heta cihên derketina wê di hemû çêregehên Şaronê de rûniştin. Di rojên Kralê Cûda Yotan de û di rojên Kralê İsraîlê Yeroboam de vana hemûyan li gora regezên xwe hatin jimartin. Lavên Rûben û Gadiyan û neviyên nijada Manaşe ji zilamên Egît 44,706 kesên ku şûr û mertal bi wan re ne û kevanê ve tîrê de avêjin û yên ku bona cengê bi talîmin û derdkevin artêşê bûn. û bi Hagriyan bi Yetur û Nafîş û Nodab re cengê kirin. û dijî wan ji vana re alîkariya te kirin û Hagrî û hemûyên ku bi wan re ne hatin dayîna destên vana, ji ber ku di cengê de ji Xwedê re feryat kirin û wan bihîst, ji ber ku bi wî ve ewle bûbûn. û heywanên wan 50,000 heb deveyên wan û 250,000 heb miyên wan û 2,000 kerên wan û 100,000 zilamî ajotin û birin.
Jiber ku yên hatin lêxistin û mirin zaf bûn. Jiber ku ev ceng ji Xwedê bû. Ve heta wexta sirgunê li cihên wan rûniştin. û lawên neviyê nijada Manaşe di welêt de rûniştin. Ji Başanê heta Baal Hermonê û Senîrê û heta çiyayê Hermonê belav bûn û serê mala bapîrên wan vana bûn. Efer û Îşî û Eliyêl û Azriyêl û Yeremya û Hodavya û Yahdiyêl mêrxasên bi metirsî, zilamên bi nav û deng serokên mala bapîrên xwe. û li dijî Xwedayê bapîrên xwe sûcê kirin û li pey îlayên netewên welêt ên ku Xwedê ji ber wan helaq kiribû zinê kirin. û Xwedayê İsraîlê rihê qiralê Aşûrê Pûl û rihê qiralê Aşûrê Tilgat Pîlneserê şer kirin û wan Rûbeniyan û Gadiyan û neviyên nijada Manaşe ajotin û wan birin Halahayê û Haborê û Harayê û çemê Gozanê heta îroj li wan derane. Beşa şeşemîn Lawên Lewî Gerşom, Kohat û Merarî û lawên Kohat Amram, Yîsar û Hebron û Uziyel û zarokên Amram Harûn û Musa û Miryam û lawên Harûn Nadab û Abîhû Eleazar û Îtamar. Eleazar bû bavê Pinehas, Pinehas bû bavê Abîşûa û Abîşûa bû bavê Bukki û Bukki bû bavê Uzzî û Uzzî bû bavê Zerahya û Zerahya bû bavê Merayot. Merayot bû bavê Amarya û Amarya bû bavê Ahîtub û Ahîtub bû bavê Tisadok û Tisadok bû bavê Ahîmaats û Ahîmaats bû bavê Azarya û Azarya bû bavê Yohanan û Yohanan bû bavê Azarya. Li Orşelîmê yê mala ku Silêman ava kiribû de kaîntiyê dikir ew bû. û Azarya bû bavê Amarya û Amarya bû bavê Ahîtub û Ahîtub bû bavê Tisadok û Tisadok bû bavê Şallûm û Şallûm bû bavê Hilkiya û Hilkiya bû bavê Azarya û Azarya bû bavê Seraya û Seraya bû bavê Yehotsadak û dema Xudan bi destê Nebukadnesar Cihuda û Orşelîmê ajot Yehotsadak çû sirgunê. Lawên Lewî Gerşom, Kohat û Merarî û navên lawên Gerşom vanan e Libnî û Şimeyî û lawên Kohat Amram û Yîsar û Hebron û Uziyel bûn. Lawên Merarî Mahlî û Muşî û li gora malên bapîrên xwe eşîrên Lewî yan vana bûn. Ji Gerşom lawê wî Libnî, lawê wî Yahat, lawê wî Zimma, lawê wî Yoah, lawê wî İddo, lawê wî Zerah, lawê wî Yeaterek. Lawên Kohat lawê wî Aminadab, lawê wî Korah, lawê wî Asîr, lawê wî Elkana û lawê wî Ebyasaf û lawê wî Asîr, lawê wî Tahat, lawê wî Uriyel, lawê wî Uziya û lawê wî Şaul. û lawên Elkana Amasay û Ahimot. Gavan mirov were Elkana, lawên Elkana lawê wî Tisofay û lawê wî Nahat, lawê wî Eliyab, lawê wî Yeroham, lawê wî Elkana û lawên Samuyel, lawê wî yê pêşîn Yoel û yê duwem Abiya. Lawên Merarî Mahlî, lawê wî Libnî, lawê wî Şimeyî, lawê wî Uzza, lawê wî Şimea, lawê wî Hagiya, lawê wî Asaya. û paşî ku sindoqa peymanê giyaşt Aramiyê, zilamên ku Dawud wan li mala Xudan daniya xizmeta stranê vanan e. û heta ku Silêman li Orşelîmê mala Xudan ava kir, li ber şinwara çadira civandinê bi stranê xizmetê dikirin û li gora usulên xwe di xizmetên xwe de sekinîn. û yên ku disekinîn û lawên wan vanan e. Ji lawên Kohatî hemanê qesîdvanê ku lawê Yoelê, lawê Samuyelê, lawê Elkanayê, lawê Yerohamê, lawê Eliyêlê, lawê Toahê, lawê Tisufê, lawê Elkanayê, lawê Mahatê, lawê Amasayê, lawê Elkanayê, lawê Yoelê, lawê Azaryayê, lawê Sefanyayê, lawê Tahatê, lawê Asîrê, lawê Ebyasafê, lawê Korahê, lawê Yîsarê, lawê Kohatê, lawê Lewîyê, lawê İsraîl. û birayê wî Asafê li aliyê wî rastê sekiniye, Asafê lawê Berekyayê, lawê Şimaayê, lawê Mikaelê, lawê Baseyayê, lawê Malkiyayê, lawê Etniyê, lawê Zerahê, lawê Adayayê, lawê Eytanê, lawê Zimmayê, lawê Şimeyîyê, lawê Yahatê, lawê Gerşomê, lawê Lewî. û lawên birayê wan Merarîyê ku li aliyê wî çepê sekiniye, Eytanê lawê Kîşinê, lawê Abdiyê, lawê Mallukê, lawê Haşabyayê, lawê Amasyayê, lawê Hilkiyayê, lawê Amtsiyê, lawê Baniyê, lawê Şemerê, lawê Mahliyê, lawê Muşiyê, lawê Merariyê, lawê Lewî. û birayên wî Lewîyan ji bo hemû xizmetê mala Xwedê hatin dayînê. Lê belê Harûn û lawên wî li gora her tiştên ku qûlê Xwedê Musa emir daye, bona her karenciyê herî pîroz û bona ji bo İsraîlê kefaretê bikin,
لسر پیشکشیگاه پیشکشین شوتاندنه و سر پیشکشیگاه بخوره پیشکشیان پیشکشی دکرن. و لاوین هارون وانانه. لاوی الازار، لاوی پیناس، لاوی ابوشوا، لاوی بوکی، لاوی اوزی، لاوی زراحیا، لاوی مرایوت، لاوی آماریا، لاوی آهیتوب، لاوی تصادق، لاوی آهیمات. و سینور وان ده لگورا قناغ وان جین کرودنشتن وانانه. جلاوین هارون حتی عشیرین کواتی جبر کو وجاگا پیشین جوان رکتبو لواره جهودا هبرونه و چرگین خواه ین دوراوی داوان. لبله گندو زویین باجر دان کاله بلاوی یفونه. و جلاوین هارون ره وکی باجارین که خواته ده بسترین هبرونه و لیبنا و چرگین وی و یادتیره و اجتماع و چرگین وی و هیلن و چرگین وی و دبیر و چرگین وی و آشان و چرگین وی و بیت شمش و چرگین وی و جنیجادا بنیامین گبا و چرگین وی و عالمت و چرگین وی و آناتو تو چرگین وی هاتن داین. همو باجار وان لگور عشیر وان 13 باجار بون. وجلاوین کوات این کو زیده ماینره جه عشیره و نجادی جنویا مناشره به وجاگ 10 باجار هاته داین. وجلاوین گر شمره لگور عشیر وان جنیجادا اسچاکار و جنیجادا آشر و جنیجادا نفتالی اولباشانه جنیجادا مناشه 13 باجار هاته داین. جلاوین مراری ره لگور عشیر وان جنیجادا روبن ره و جنیجادا گاد ره و جنیجادا زبولون ره به وجاگ 12 باجار هاته داین. اولاوین اسرائیل وان باجاران و چرگین وان دان لیویان. وجنیجادا لاوین جهودا ره، وجنیجادا لاوین شیمون ره، وجنیجادا لاوین بنیامین ره، وان باجارین که بناوه وان و تیم بیرانین به وجاگی دان. وج عشیرین لاوین کوات باجارین سینور ین هنکان بنیجادا افرایم ره هبون. وکی باجارین که قپه بسترینن، دچیایی افرایم ده شکم و چرگین و گزر و چرگین و یکمام و چرگین و بیت هورون و چرگین و آیالون و چرگین و گاتریمون و چرگین و جنوی نجادا مناشه آنر و چرگین و بیلام و چرگین دانج بر ماین عشیره لاوین کوات. جلاوین گر شمره جنوی عشیره نجادا مناشه لباشانه گولان و چرگین و اشتر و تو چرگین و جنجادا اسشاکار کدش و چرگین دابرات و چرگین و رامو تو چرگین و آنم و چرگین و جنجادا آشر مشال و چرگین و عبدون و چرگین و حکوک و چرگین و رهوب و چرگین و جنجادا نفتالی لگالیله کدش و چرگین و همون و چرگین و کریاتایم و چرگین دان. جین جبر لیوی یانمانه جلاوه مراری ره جنجادا زبولون ریمونو و چرگین تابور و چرگین و الاریهای جه اردنه و دتر ده لروجلاتا اردنه جنجادا روبن لچوله بسر و چرگین و یحسا و چرگین و کدمو تو چرگین و مفاات و چرگین و جنجادا گاد لگیلاد راموت و چرگین و مناهایم و چرگین و هشبون و چرگین و یازر و چرگین دان. بشه هفتمین وجلاوین اسچاکار تولا و پا یاشوب و شیمرو 4 ولاوین تولا اوزی و رفایا و یریل و یحمای و ایبسام و شموئل سروکین مالین باپیرین خواه جه تولا جه نفشین خواه اگیدین به مترسی دروژین داود تا حجمار وان 22,600 بون. ولاوین اوزی ازراحیا ولاوین ازراحیا میکال و عبادیا و یوول و ایشیا 5 او همو سروک بون. و تاوی وانا لگورا نجاد وان جمالین بابان و لقین که جه ارتش دردکتن جنگی 36,000 کس بون. جبر که گلک جن و زاروک وانه بون. و دنوا همو عشیرین اشیا کرده براین وان اگیدین به مترسی هموین که برگز و دهات حسباندن 87,000 بون. لاوین بنیامین بلا و بکر و یدیل سسه و لاوین بلا اسبون و اوزی و اوزیل و یریموت و ایری 5 سروک مالا با پیران اگیدن به مترسی و ین که برگز واتنه جمارتن 22,034 و لاوین بکر زمیرا و یواش و الیزر و النوعنای و عمری و یرموت و آبیا و آناتوت و عالمت هموین وانا لاوین بکر بون و وانا سروک مالین با پیران خواه اگیدن به مترسی ین لگورا نجاد خواه برگز واتنه جمارتن 20,200 و لاوین یدیایل بیلهان و لاوین بیلهان یوش و بنیامین و اهود و کنانا و زتان و تارشیش و آیشار هموین وانا عگیدن به جسارت
yen bona cenge derketine arteşi, ligora serokên malên bapîrên xwe, lawên Yediyayê 17,200 bûn. û lawên İrî, Şuppîm û Huppîm, lawên Aher, Huşîm, lawên Naftalî, Yahsiyel û Gûnî û Yetser û Şallûm, lawên Bilha, lawên Manaşe. Asriyê lê ku cariya wî ya aramiya niyedinê, ew pîreka Makîrê bavê Gîlead anîdinê. û Makîr ji Huppîm û Şuppîm jinekê stend û navê xuşka wî Maaka bû û navê ya duwemîn Tüselofat bû û jina Makîr lawekî anîdinê û navê Pereş lê kir û navê birayê wî Şereş bû û lawên wî Ulam û Rakem bûn. û lawên Ulam, Bedan, lawên Gîleadê, lawê Makîrê, lawê Manaşe vana bûn. û xuşka wî Hamoleket, İşhot, Abiezer û Mahla anîdinê. û lawên Şemîda, Ahyan û Şekem û Likî û Aniyan bûn. û lawên Efraîm, Şutelah û lawê wî Bered û lawê wî Tahat û lawê wî Elaada û lawê wî Tahat û lawê wî Zabad û lawê wî Şutelah û Ezer û Elaad, zilamên Gad, ên ku li welêt hatine dinê vana kuştin, ji ber ku bona heywanên wan raêlin û bibin daketibûn. û bavên wan Efraîm gelek rojan şînek şand û birayên wî bona xemrevîniyê jê re bikin hatin. û ke cem pîreka xwe û pîrek ducanî bû û lawekî anîdinê û bavê wî navê Beriya lê kir, ji ber ku di mala wî de asîwe bû. û qîza wî Şeera bû, yê ku Beyt Horona jêrîn û jorîn û uzên Şeera ava kiriye ew e. û lawên wî Refah, Reşef û lawê wî Telah û lawê wî Tahan û lawê wî Ladan û lawê wî Ammihud û lawê wî Elîşama û lawê wî Nun, lawê wî Yeşû. û milkên wan û cihên ku lê rûdiniştin, Beytel û navçeyên li wir û li aliyê rojilatê Naran û li aliyê rojavayê Gezer û navçeyên wê û heta Azza û navçeyên wê Şekem û navçeyên wê û li cem sînorên lawên Manaşe Beyt Şan û navçeyên wê, Tanak û navçeyên wê, Megido û navçeyên wê, Dor û navçeyên wê bû. Lawên Usvê lawê İsraîl li van deran rûdiniştin. Lawên Aşer, Yimna û Yişva û Yişvî û Beriya û xuşka wan Sera. û lawên Beriya, bavê Heber û Birzayt Malkiyel. û Heber bû bavê Yaflet û Şomer û Hotam û xuşka wan Şoa. û lawên Yaflet, Pasak û Bihmal û Aşvat. Lawên Yaflet vanan e. û lawên Şemer, Ahî û Rohga, Yehuba û Aram. û lawên birayê wî Helem, Tisofah û İmna û Şeleş û Amal. û lawên Tisofah, Suah û Harnefer û Şual û Berî û İmra, Beser û Hod û Şamma û Şilşah û İtran û Bera. û lawên Yeter, Yefunne û Pispa û Ara. û lawên Ulla, Arah û Haniel û Rîtsya bû. Vana hemûyan lawên Aşer, serokên malên bapîran, egîdên mêrxas ên bijartî, serokên began bûn. û hejmarên wan li gora regezên wan, bona ku cengê de xizmetê bikin 26,000 zilam bûn. Beşa hiştemîn. û Benyamîn bû bavê lawê xwe yî yekemîn Bela û lawê xwe yî duwemîn Aşbel û lawê xwe yî sêwemîn Ahara û lawê xwe yî çaremîn Noha û lawê xwe yî pêncemîn Rafa. û lawên Bela hebûn, Addar û Gera û Abîhud û Abîşua û Naman û Ahoah û Gera û Şefufan û Huram. û lawên Ehud vanan e. Vana serokên malên bapîrên xwe ên ku li Gebayê rûdinin bûn û wan sirgunî mana hatê kirin. û Naman û Ahiya û Gera ê ku wan sirgun kiribûn viya bû. û bû bavê Uza û Ahîhud. û paşî ku şeharayîm wan şandin, li beyera Moabê bû bavê zarokan, Huşîm û Bara jinên wî bûn. û jina xwe Hodeşê bû bavê Yobab û Tisibya û Meşa û Malkam û Yeûs û Şakya û Mirma. Vana lawên wî serokên mala bapîran bûn. û ji Huşîmê bavê Ahîtub û Elpal bû. û lawên Elpal, Eber û Mişam û Şemedê ku Onoyê û tevî navçeyên wê loda vakirine. û Beriya û Şemayê serokên malên bapîran ên ku li Ayalonê rûdinin vana yên ku li Gatê rûdinin revandin. û Ahyo, Şeşak û Yeremot û Zebadya û Arad û Eder û Mikael û İşba û Yoha lawên Beriya. û Zebadya û Meşulam û Hiski û Heber û İşmeray û İzliya û Yobab lawên Elpal. û Yakim û Zikri û Zabdi û Elienay û Tisilletay û Eliel û Adaya û Beraya û Şimret lawên Şimeî û İşban û Eber û Eliel û Abdon û Zikri û Hanan û Hananya û Elam
u Antotya u İfteya u Penuel laven Şaşak u Şamşeray u Şeharya u Atalya u Yareşya u Eliya u Zikri laven Yeroham serokên mala bapiran li gora nijadên xwe silamên serok vanabûn li Orşelîmê rûdiniştin û yeyî elê bavê Gibeon li Gibeonê rûdinişt navê pîreka wî Maka bû û lavê wî yê yekemîn Abdon û Tisur û Kîş û Baal û Nadab û Gedor û Ahyo û Zeker û Miklot bû bavê Şimea û ew li hemberî birayên xwe li Orşelîmê tevî birayên xwe rûniştin û ner bû bavê Kîş û Kîş bû bavê Saul û Saul bû bavê Yonatan û Malkîşua û Abinadab û Eşbal û Merîb Baal lavê Yonatan bû û Merîb Baal bû bavê Mîka û lavên Mîka Pîton û Melek û Tarea û Ahaz û Ahaz bû bavê Yehoadda û Yehoadda bû bavê Alemet û Azmavet û Zimrî bû bavê Mosa û Mosa bû bavê Bina lavê wî Rafa lavê wî Eleasa lavê wî Atsel û şeş lavên Atselê bûn navê wan ev in Azrîkam, Bokeru û Smaîl û Şearya û Obadya û Hanan vana hemû lavên Atsel bûn û lavên birayê wî Esek lavê wî yê yekemîn Ulam yê duwemîn Yewş û yê sewemîn Elifelet û lavên Ulam egîdên tîrkeş û metirsî bûn lavên wî û neviyên wî pir bûn sed û pêncî vana hemû ji lavên Benyamîn bûn beşa nehemîn û hemûya İsraîlê bi regezê ve hatin cimartin û avay di pirtûka qiralên İsraîlê de nivîsandiye û ji ber sûcên xwe cihûda Babîlê ve hate sürgûnî kirin û yên ku di milkê wan de di bajarên wan de pêşiyê rûniştinê İsraîl kahînan Lewîyan û Netînîn bûn û ji lavên Cihûda û ji lavên Benyamîn û ji Efraîm û lavên Manaşe li Orşelîmê rûniştin ji lavên Peresê lavê Cihûda Utayê lavê Ammihudê lavê Omriyê lavê İmriyê lavê Banî û Şîloîyan lavê wî yê yekem Asaya û lavên wî ji lavên Zerah Yewel û birayên xwe şesed û nod û ji lavên Benyamîn Sallûyê lavê Meşûlamê lavê Hodawyayê lavê Hasenûa û İbneyayê lavê Yeroham û Elayê lavê Uziye lavê Mikri û Meşûlemê lavê Şefatyayê lavê Reuelê lavê İbniya û li gora nijadên xwe birayên wî nesed û pêncî û şeş kes li wir rûniştin vana hemûyan li gora malên bapîrên xwe zilamên seriyên malên bapîran bûn û ji kayînan Yedaya û Yehoyarîb û Yakîn û Azaryayê lavê Hilkiyayê lavê Meşûlamê lavê Tisadokê lavê Merayotê lavê Ahîtûbê serokê mala Xwedê û Adayayê lavê Yerohamê lavê Paşûrê lavê Malkiya û Masayê lavê Adiyelê lavê Yahzerayê lavê Meşûlamê lavê Meşîllemîtê lavê İmmer û birayên wan serokên malên bapîran 1706 bona karê xizmeta mala Xwedê egîdên zaf dilavêr bûn û ji Lewîyan ji lavên Merarî Şemayayê lavê Haşşûbê lavê Azrîkamê lavê Haşabya û Bakbakkar Hereş û Galal û Mattanyayê lavê Mikayê lavê Zikriyê lavê Asaf û Obadyayê lavê Şemayayê lavê Galalê lavê Yedutun û Berekyayê lavê Asayê û lavê Elkanayê ku li gundên Netofaiyan rûdine û dergevanan Şallûm û Akûb û Talmon û Ahîman û birayên wan Şallûm serî bû û yên heta niha ber bi rojhilatê li deriyê qiral disekinîn vana dergevanên qonaxê ên lavên Lewî bûn û Şallûmê lavê Koreyê lavê Ebyasafê lavê Korah û birayên wî ên ji mala bavê wî bûn Korahiyan li ser karê xizmetê notirvanên şemûgên çadiran bûn û bapîrên wan li ser qesra Xudan bûbûn notirvanên cihê ketinê û pêşeyê Pînehasê lavê Eleazar li ser wan serok bû û Xudan bi wî re bû di deriyê çadira civandinê de Zekaryayê lavê Meşelya dergevan bû hemû vana ên ku bonal şemûgan bibin dergevan hatine bijartin 212 kes bûn ew li gundên xwe li gora regezên xwe nivîsandîne David û Samûyelê dibîne vana danibûn wezîfeyên wan û vana û lavên wan bi dor li deriyê mala Xudan mala çadirê dinêriyan ber bi rojhilat Rojava Bakur û Başûr li çar aliyê wê dergevan hebûn û birayên wan ên li gundên wan bûn bona ku bi heft rojan bi wan re bin dem bi dem dihatin ji ber ku çar dergevanên serekên Lewî bi wezîfe bûn û li xezînê û odeyên mala Xwedê dinêrtin û şevêl dora mala Xwedê diman ji ber notirvaniya wê li ser wan bûn û ji sibehê heta sibehê vekirina wê karên wan bûn û yên ku li taximên xizmetê dinêrtin ji wan bûn ji ber ku vana bi hejmara danîn hundir û bi hejmara derdixistin derve û yên ku ser pertalan û ser hemû feraxên cihên herî pîroz
û ser arvanê zirav û xemr û rûn û gunuk û baharatê hatine wezîfedarkirin ew bûn. û yên ku baharatê tevlihev dikirin û amade dikirin ji lawên kaîn bûn. û ji dê wî yan matîtyayê lawê yekemîn yê Şalûmê Korayê li ser wezîfa karên tawe bû. û yên li nanê aramiyê yê ku ji sebtê heta sebtê tê te amadekirin dinêrtin ji lawên ku hatî ji birayên wan e. û vana qesîdevanan serokên malên bapîrên Lêwîyan in. Wekî din xizmetekî nedîtin û di odeyan de rûdiniştin, ji ber ku bi şev û roj ji wan re kar hebû. Li gora nîjadên xwe vana serekên malên bapîrên Lêwîyan zilamên wanî serî bûn. Vana li Orşelîmê rûdiniştin. û li Gibeonê bavê Gibeon yêyiyên rûdinişt navê pîrekawî Maka bû. û lawê wî yê yekem Abdon û Tisur û Kîş û Bal û Ner û Nadab û Gedor û Ahyo û Zekarya û Miklot. û Miklot bû bavê Şimeam. Ew jî li emberê birayên xwe li Orşelîmê tevî birayên xwe rûdiniştin. û Ner bû bavê Kîş û Kîş bû bavê Saul û Saul bû bavên Yonatan û Malkîşua û Abinadab û Eşbal. û Merîb-Bal lawê Yonatan bû û Merîb-Bal bû bavê Mîka. û lawên Mîka, Pîton û Melek û Tahreya û Ahaz. û Ahaz bû bavê Yara û Yara bû bavê Alamet û Azmavet û Zimrî û Zimrî bû bavê Motsa. û Motsa bû bavê Bîna û lawê wî Refaya, lawê wî Eleasa, lawê wî Atsel. û şeş lawên Atsele bûn. Navên wan vanan e: Azrîkam, Bokeru û Smaîl û Şearya û Obadya û Hanan. Lawên Atsel vana bûn. Beşa dehemîn. û Filîstyan li emberî İsraîlê cengê kirin û zilamên İsraîlê ji ber Filîstyan reviyan û yên ku hatibûn lêxistin di çiyayê Gîlboayê de ketin. û Filîstyan bi pey Saul û lawên wî ve zeliqîn û Filîstyan li lawên Saul Yonatab û Abinadab û Malkîşua xistin. û li hember Saul ceng dijwar bû û tîrvanan wî dîtin û ji tîrvanan aciz bû. û Saul ji çekvanê xwe re got: Şûrê xwe bikişîne û wê min ve daçikilîne. Yana dê ev yên bê sunet werin û qerfikên xwe bi min re bikin. Lêbelê çekvanê wî nexwest ku bike, ji ber ku zav tirsiya. û Saul şûrê xwe raişt û bi ser wê veket. û dema çekvanê wî dît ku Saul mir, ew bi xwe jî kes ser şûrê xwe û mir. Bi vî awayî Saul û her sê lawên xwe mirin û hemûya mala wî pev re mirin. û hemû İsraîliyên ku li Newalê ne dema reva wan û mirina Saul û lawên wî dîtin, bajarên xweberdan û reviyan û Filîstî hatin û di wan de rûniştin. û dotira rojê wisa bû ku dema Filîstyan bonayên ku kuştine tazî bikin hatin, dîtin ku Saul û sê lawên wî li çiyayê Gîlboayê ketine. û wî tazî kirin û serê wî û çekên wî raiştin û bona ku mizgîniyê ji putên xwe re û ji netewê re bibin, bi dor û ber şan û welatê Filîstyan. û çekên wî danîn malên îlayên xwe û serê wî döndurê mala Dagon de kutan. û hemûya Yabeş Gîlead, dema hemûya tiştên ku Filîstyan bi Saul vekirine bihîstin, hemûyên egîdan rabûn û cesedê Saul û cesedên lawên wî rakirin û anîn Yabeşê û hestiyên wan dibin darê çilo de, ya ku Yabeşê bina kirin û heft roj rojiyê girtin. Bi vî awayî Saul ji ber sûcê ku li dijî Xudan kiriye, ji ber gotina Xudan ya ku negirtiye mir. Him jî bi cinvan re bona ku bişêwire, jê şîretan pirsî. û bi Xuda neşêwirî û Xudan wî kuşt û berê qiraletiyê ber bi Dawudê lawê îşay vezdî viran. Beşa yazdan. û hemûya İsraîlê li Hebronê li cem Dawud civiyan û gotin: Avay, em hestiyê te û goştê te ne. Di demên derbasbûyî de, dema Saul qiral bû jî, yê ku İsraîlê derdixist derve û danî hundir dîsa tu bû. û Xwedayê te Xudan ji te re got: Tu yê netewam min İsraîlê bajo û tu yê ser netewam min İsraîlê bibe serwer. û hemû kalepîrên İsraîlê li Hebronê hatin cem qiral û Dawud li Hebronê li ber Xudan bi wan re peymanê danî û li gora gotina Xudan ya ku bi navdîtiya Samûyelê Dawud li ser İsraîlê bi qiraletiyê mes kirin. û hemûya İsraîlê bi Dawud re çûn Orşelîmê. Ew Yebûse û Yebûsiyan yên ku li welêt rûdiniştin li wir bûn. û yên ku li Yebûsê rûdinin ji Dawud re gotin: Tu yê nekeve vê derê. Lêbelê Dawud birca Siyonê bi dest vexist. Bajarê Dawud ev dere. û Dawud got: Her kî ku pêşiya Yebûsiyan bixe, dê ew bibe serok û sermiyan. û pêşiyê Yoabê lawê Tesroya derket û ew bû serok. û Dawud li bircê rûnişt. Ji ber vê yekê jê re gotin bajarê Dawud. û ji Mîlloyê heta cihên ku li dora wê ne bi dor û berî bajêr çêkir. û Yoab ya ji bermayiya bajêr tamîr kir.
û Dawid her ku diçû mezin dibû, ji ber ku xudanê artêşan bi wî re bû. û li gora gotina xudan ya bona İsraîlê ye, serokên egîdên Dawid ên ku bona Dawid bikin qiral bi wî re û bi hemûya İsraîlê re hêz dayîna xuyakirin vanan e. û hejmara egîdên Dawid vêya ye. Lawê Hakmonî, serokê Sihan ya Şobeam, li hemberî sê sedî rimê xwe hilda û wan di carekî de kuştin. û paşî wî Eleazarê alohiyê lawê Dodoyê ku ji sê egîdan yek e. Ew ku li pas damê me bi Dawid re bû, ew bû û Filîstî bona cengê li wir civiya bûn û li wir pariyek zevî ê ku bi cehve tijiyê hebû û netewe ji ber Filîstiyan reviyan. û ew di nava pariyê zeviyê de sekinîn û wê parastin û li Filîstiyan xistin û xudan bi xelasiyek mezin wan xelas kirin. û siyên serî sisê da ketin zindarê cem Dawid, şikefta Adullamê û artêşa Filîstiyan di çemê Refayîmê de artêşgehê danîbûn. û Dawid wê gavê li bircê bû û leşkerê Filîstiyan wê gavê li Beytlehemê bûn. û Dawid bêrî kir û got, xwezîka yek ji bîra ku li Beytlehemê li ber deriyê avê bide min. û van her sisêyan artêşa Filîstiyan qelişandin ji bîra Beytlehemê ya ku li ber derî bû avê kişandin û wê raiştin û ji Dawid re anîn. Lê Dawid jî nexwest ku wê vexwe û wê wekî pêşkeşiyekê ji xudan re rijand û got, kirina vêya bila Xwedê ji min ve dûr bike. Mazxwîna van zilamên ku canê xwe avêt ne xeterê vexwim. Ji ber ku wê bihayiya canê xwe anîn, bo vê yekê nexwest ku wê vexwe. Sê egîdan van tiştan kirin. û Abîşayê birayê Yoab serokê sêyan bû û li hember 300 kesî rimê xwe rakir û wan kuştin û di nav sêyan de navê wê hebû. Rêza duhem jî sêyan yê herî birêz bû û bû serokê wan. Lê belê negiya ji sisêyên yekemîn. Benayê ku lawê zilamekî kap sêyî bi metirsî yê lawê Yehoyada ye û karên xurt çêkiriye, li her du lawên ariyê lê Moabî xistin û rojekî berfê da ket Kortalê û li şêrekê xist. û Misriyekî qamdirêj e, zilamekî dirêjiya 5 geziyê de xist û di desteyê Misrî de rimekî mîna mircaqa çilagê hebû û bi ço da ket cem wî û rimêj de sê yê Misrî raişt û kişand û bi rima wî kuşt. Benayê lawê Yehoyada vana kirin û di nav sê egîdî de navê wî hebû. Avay, ji Sihan hîn jî birûmetir bû. Lê belê negiya ji sê wemînên pêşîn. û Dawid wî danî serê parastkiran. û egîdên artêşan Asayelê birayê Yoab, Elhananê lawê Dodoyê Beytlehemî, Şammotê Harorî, hele sê pelonî, İrayê lawê İkkeşê Tekoayî, Abiyezerê Anatotî, Sibbekayê Huşayî, İlayê Ahohî, Maharayê Netofayî, Heledê lawê Banayê Netofayî, ji lawên Benyamîn, İtayê lawê Rîbayê Gibeayî, Benayê Piratorî, Hurayê ji nevalan Gaşê Abiyelê Arbayî, Azmavetê Baharûmî, Elyahbayê Şaalbonî, lawên Haşemê Gîzonî, Yonatanê lawê Şageyê Hararî, Ahyamê lawê Sakarê Hararî, Elîfalê lawê Ûr, Heferê Mekerayî, Ahiyayê Pelonî, Hesroyê Karmelî, Naarayê lawê Ezbay, Yoelê birayê Natan, Mibharê lawê Hagrî, Tiselekê Ammonî, Çektarê Yoabê lawê Tesruya, Naharayê Berotî, İrayayê Yitrî, Garebê İtrî, Uriyayê Hittî, Zabadê lawê Ahlay, Adinayê lawê Şîzayê Rubenî, serokek Rubeniyan û tevî wî sîh kes, Hananê lawê Maka û Yoşafatê Mitînî, Uziyayê Aşterayî, Şama û Yeîelê lawên Hotamê Aroerî, Yedî Aelê lawê Şimrî û birayê Yohayê Tîtsî, Elîelê Mahavî û lawên Elnaam, Yerîbay û Hoşava û İtmayê Moabî, Elîel û Obed û Yaasîelê Metsobayî. Beşa donzdan. û hîn ku Dawid ji ber Sawlê lawê kîşf xwe vedişart, ên ku hatine Tisiglagê cem wî vanane û ew di nav egîdan de di cengê de alîkarên wî bûn. Vana ji Benyamînê ji birayên Sawl ên ku tîrê dikişandin bûn. Di avêtina kevir de û bi kevanê avêtina tîrê de bi destên xwe rast û çepê zilamên Elimî bûn. Serî Ahiezer bû û Yoaş lawên Şemmanê Gibeatî û Yezîel û Pelet lawên Azmavet û Beraka û Yehuyê Anatotî, İşmayayê Gibeonî yê ku ji Sihan yek e, lê belê bi ser Sihan veketiye û Yeremya û Yahazîel û Yohanan û Yozabadê Gedarayî, Elûzay û Yerimot û Bealya û Şemarya û Şefatyayê Harûfî, Elkana û İşiya û Azarel û Yoezer û Yaşobeam, Korahyan û Yowela û Zebadya ji Gedorê lawên Yeroham. û ên ku ji gadiyan qetiyan û hatin cem Dawid hatin birca kulçoleyî, egîdên bi metirsî ên ku bi cengê ve hîn bûne û dikarin bi mertal û rima mezin bileyzin bûn.
و جوان مینا شیران بون و دبازدان ده مینا خزالین کل سر چیایا نبون. سری ازر، دوامین عبادیا، سومین الیاب، چهارمین میشمانا، پنجمین یرمیا، ششمین آتای، هفتمین الیل، یه هشتان یوحانان، یه نهان الزابات، یه دهان یرمیا، یه یانزدهان مقبانای بو. وانا جلاو انگاد این کو سری ارتشان بون. یه هری بچوک هجای 100 زلامی و یه هری مزنه هجای 1000 زلامی بون. دمها یکمین ده این اردن به همو هلین خود رابو بو این کو جوی درباس بونه وانانه و هموین کد نوالان در رودنن بر بروجلات و روژاوای رواندن. جلاوین بنیامین و جهودا جی هاتن جم داود برجه و داود بنا پرگینیوان درکت و برسوه دا و جوان را گوتن. گر هم بنا کو آلیکاری من را بکن با اشتی آتبن ده دلی من بواره بیک. لیبله چاو کد دسته من ده زور دستینی نه و هون بنا کو من بدن دسته نیارن من آتبن بلا خدای با پیرن مویه که ببینه و جزای و بده. و روح حتی سر آماسه که سروک سیانه و یگوت یا داود امیه تنه و یا لاوه ایشای ام بترنه سلاف جتر سلاف و بلا جین که آلیکاری بتره دکن را سلاف به جبر که خدایت آلیکاری بترد که و داود وان راشتن و وان کرن سرین نجده دما داود تبی فلیسیان بونا که جنگی بکه ها تنبر ساول جمانا شجیهن کس درباس یالی داود بون لیبری آلیکاری فلیسیان را نکرن جبر کو افندیم فلیسیان دناف خود شیرتان دان هف و بگوتنا ده داود سروک ما بفروشه و درباسی افندی خود ساول ببه و جم خوشاندن دما داود دچوت سیگلاگه آدنا و یوزاباد و یدیائل و میکائل و یوزاباد و الیهو و تسیلتای که لمانا شای سروک هزارانن جمانا شای درباسی آلیوی بون ولدجی نجدهان وانا آلیکاریب داود را کرن جبر کو همو عقیدن به مترسی بون و د ارتش ده فرماندار و سرپیل بون جبر بونا کو الیکاری داود را بکن حتی کو ارتش مزن یا قاسی ارتش خوده به روز داتن جمعی ولگورا گوتنا خودان بونا کو قرالتی ساول بر به داود و بزیورینه حجمارا سروکین چکدار این کو اتنه جمعی هبرونه وانانه لاون جهودا این کو رمو مرتالین مزن بوانرنه 6800 کسی کو بونا جنگی چکان الدانه جلاوین شیمون بونا جنگی عقیدن به مترسی 7100 کس جلاوین لیوی 4600 کس و یهویا دا سروک مالا هارون بو و تبیوی 3700 کس و تصادوکی عقید خورتو به مترسی و جمالا با پیرنوی 22 سروک هبون و جلاوین بنیامین این کبرای ساولن 3000 کس جبر که حتاوی چاقی گلکین وان جمالا ساول رد سوز ما بون و جلاوین افرایم 20800 کس عقیدن به مترسی زلامن که دمالا با پیرن وان ده ناوه وان تیتا بیرانین و 18000 کسین که جنیب نجادا مانا شاعتنه و بنا که داود بکن قرال به ناوه خود تن نشان داین و جلاین اشاکار این که بنا که ده اسرائیل چی بکه بزانه بند ده فهمکاریا دمان ده زانیارن سروک وان 200 کس بون و همو براین وان لدبین وان ده نهرتن جزابولونه 50000 کسین که به همو حالت جنگی و درکتنه ارتشی این که دکارن دوزانا جنگی دینن و نبدو دلینه و جنگی در ریز دبن و جنافتالی 1000 سروک و تبیوان به رم و مرتالا مزن 37000 کس و جدانیان 28600 کسین که دکارن دوزانا جنگی دینن و ین که جاشری درکتنه جنگی دکارن دوزانا جنگی دینن 40000 کس و اردن ودتر جروبنیان و جگادیان و جنیو نجادا ماناشه بنا جنگی به هر جلبی آلتن جنگی 120000 کس همویان وانا زلامین جنگی این کد جنگی در ریز دبن بنا کد داود لسر همویا اسرائیل بکن قرال به همویا دل هاتن هبرونی و همویا الپی مایین اسرائیل جی بنا کد داود بکن قرال دلیوان یک بون اولور سه روزان به داود رمان و خورنو و خورن جبر که براین وان بنا وان آماده کاری کربون و حتی که بگه جا ایشاکاره و زبولونه و نافتالیه این که نزیکی وان بون و سر کران و دویان و قانتران و گانیران نان خوارنین کاری هفیر هجیرین دوساندی و گوشین مویجان و خمر و رون و پرگا و میهانانین جبر کل اسرائیل کیف خوشیه بو بشه سزدان و داود به سروکین 1900 به هر سروکی را شویری و داود جحموی جواکا اسرائیل را گوت گرجوار قنجوار خویانی کرن و افکار خدای ما خدام به ام جدر و جهر آلی را جحمو براین خواه این که ده همو ولاتن اسرائیل دمانه و تبیوان جکاین و لیویین که ده باجارین خوی چرگان دمانه را بشینن که بلال جمع بجبن
و ام صندوق خدای خو جخوره بینن جبر کو مدروجن سول دلوه نگریان و حمویا جوا که امه اوسا بکن گوتن جبر کو چاوه حمویا نتوه ده اف کار راست بو و بونا که صندوقا خودش کریات یاری مبینه داود جشی را نوالا مصر حتی جه کتنا هماتی حمویا اسرائیل جواندن و داود تبی حمویا اسرائیل صندوقا خدان خدای کو لسر کروبیان رودنه صندوقا وی یاکوب ناف تبان کرن جبالای جکریات یاری ما جهودای درخینه الکشی آور و صندوقا خدای لعربه کی نسوار کرن و جمالا آبیناداب درخستن و اوزا و آهیو عربه داجوتن و حمویا اسرائیل تبی داود بقصیدهان و بچنکان و بسانتوران و بتفان و بزیلان و بوریان لبر خدای به همو قوتا خو لیستن و هاتن جیه بندر اکیدون و اوزا بونا که صندوق بگره دسته خود دریش کر جبر که گاد تلپکی بوبون ولدجی اوزا حرسا خودان سور بو و لیخست جبر که دسته خو بسر صندوق و دریش کر بو ولور لبر خدای مر و داود حرس بو جبر که خودان لوزا خست بو و جوه دریره پرست اوزا گوت و حتی ایروش وساته ده گوتن و داود وی روژه جخوده و ترسیا و گوت ما از چه صندوقا خوده بینم جمخواه و داود صندوقی نبر جمخواه باجار داود لبله داود بری ویدا بر بمالا اوبد ادومه گاتی و صندوقا خوده لمالاوی تاوی مالین اوبد ادوم سه مهما و خدا مالا اوبد ادوم و هر تشتینوی ببرداری کرن بشا چاردان و هیرام قراله سوریج داود رشاندیان و بونک خانی آوا بکه داره نرزه و حسین دیواران و خراتان شاندن و داود فهم کر که خودان لسر اسرائیل به قرالتی وی زخمان دیه جبر که بونا خاطره نتواخو اسرائیل قرالتی بلند کربو و داود لورشلیم دیسا جنکان گرتن و دیسا بو باوی لوان و قیزان و ناوه نین که لورشلیم جیره بوینه اون شاموا و شوباب ناتان و سلیمان و ایهبار و الیشوا و الپلت و نوگا و نفق و یافیا و الیشاما و بیلیدا و الیفلت و فلیسیان بیستن که داود لسر اسرائیل به قرالتی هاتیه مسکرن و حموین فلیسیان بونا کل داود بگرن درکتن و داود بیست و درکت پیشیاوان و فلیسیان هاتبون و ایریش چمه رفای میکربون و داود جخوده و پرسی و گوت گلو از لدجی فلیسیان درکبم و گلو تویوان بدن دسته من و خدان جیره گوت درکبه و از ایوان بدم دسته ته و درکتن بال پراسیمه و داود لور لوان خستن و داود گوت میناکو آف بندان دشکینن خودب دسته من نهرن من شکناندن بو وی اکی ناوی بال پراسیمه لور کرن و ایلاین خواه لور دانین و داود امر دا و داگر دا هاتن شوتاندن و فلیسیان لوی نواله جاره کی دن اریش کرن و داود دیساش خوده و پرسی و خوده جیره گوت تویش پیش وان در نکوه جوان وگره و الهمبری دارین توی بسر وان وواره و ده او سببه که دما تو سر دارین توی دنگی مشه ببیزه توی وی گاوه در که جنگی جبر که خودت پیشیاته ده بونا کل ارتشا فلیسیان بخه درکتیه و داود مینا که خوده امر دایوی کر وش گیبه ونه حتی که بگه جگه زری لارتشا فلیسیان خستن و ناوه داود لحموی ولاتان بلا بو و خدان ترسا داود لحمون توان گراندن بشا 15 و داود بنا خالباجار داود خانیان آوا کر و بنا صندوق خوده جی آماده کر و بنا وی چادر دانی وی گاوه داود گوت خیلی لیویان کس نکاره صندوق خوده بکشینه جبر بنا کشاندن صندوق خوده و بنا که آبادین خدمت جوان رو بکه خدان وان هل بجارتن و داود بنا که صندوق خدان هل کشینه جیه که جیر آماده کریه حمویا اسرائیل لورشلیم جواندن و داود لاوین هارون و لیویان جواندن جلاوین کوات سروک اوریل و براین وی 120 کس و جلاوین مراری سروک آسایا و براین وی 220 کس جلاوین گرشوم سروک یوویل و براین وی 130 کس جلاوین الیتصافان سروک شمایا و براین وی 200 کس جلاوین هبرون سروک الیل و براین وی 8 کس جلاوین اوزیل سروک امیناداب و براین وی 112 کس و داود بانگی کائنان تصادق و آبیاتار و لیویان اوریل آسایا و یوویل شمایا و الیل و امیناداب کرن و جوان را گوتن هون لیویان هون سروکین مالا باپیرانن هون و براین و خو پیروز بکن و صندوق خدان خدای اسرائیل هل کشینن جیه که جبو و آماده کرمه جبر بنا که جارادم و نبرن امجیل گورا وسیل الوی نگریان خدای ما خدان لما خستن و بنا که صندوق خدای اسرائیل خدان هل کشینن کاهینان و لیویان خو پیروز کرن و گورا گوتنا خدان مینا که موسی امر دایه لاوین لیوی دستین صندوق خودی دان سر ملین خو و اکشاندن و داوج سروکین لیویان را گوت که
بلا قصیدوانên ku li haletên musîkiyê santûr, çenkan û zîlan lê dixin û bi kêfxweşiyê ve dengbilind dikin, bila ji nav birayên xwe hilbijêrin. û lê wîyan hemanê lawê Yowel û ji birayên xwe Asafê lawê Berekya û ji birayên xwe lawên Merarî û Eytanê lawê Kuşaya û tevî vana ji birayên xwe çîna duwemînin dergevanan Zekerya ben û Yaaziyêl û Şemîramot û Yehiyê û Unni û Eliyab û Benaya û Maseya û Matitya û Elîfelehu û Mîkneya û Obed-Edom û Yeyîel tayin kirin. û qesîdevanan Heman û Asaf û Eytan bi zîlên tunç yên ku dengê bilind derdixin û Zekerya û Aziyel û Şemîramot û Yehiyel û Unni û Eliyab û Maseya û Benaya bi ser Alamotê bi santûran û bi ser Matitya û Elîfelehu û Mîkneya û Obed-Edom û Yeyîel û Azazya bi ser Şemînît û bona ku bi çenkan rêberiyê bikin hatin wezîfedar kirin. û di karê birinê de Kenaniyê ku serokê Lewîyan e, di birinê de fêrmend bû. Ji ber ku bi fêmkarî bû û Berekya û Elkana ji sindoqê re dergevan bûn û Şebanya û Yoşafat û Netanel û Amasay û Zekerya û Benaya û Eliezer kahînan li ser sindoqa Xwedê li boriyê dixistin û Obed-Edom û Yehiya ji sindoqê re dergevan bûn. Bona ku bi kêfxweşiyê sindoqa Xudan ya peymanê ji mala Obed-Edom derxînin, Dawud û kalepîrên İsraîlê û serokên hezaran çûn. û wisa bû ku dema Xwedê alîkariyê bi Lewîyên ku sindoqa peymanê ya Xudan dibin re kirin, heft ga û heft beranî qurban kirin. û Dawud cûbeyek ji kitana zirav li xwe kiribû û hemû Lewîyên ku sindoqê dibin û qesîdevan û Kenaniyê ku li ser karê birinê jî wisa bûn. Li ser Dawud efoda kitan jî hebû û hemiya İsraîlê bi qêrînê û pivkirina zirnê û borî û zîlan û bilêxistina çenk û santûrên ku dengê bilind derdixin, sindoqa peymanê ya Xudan derxistin. û wisa bû ku dema sindoqa peymanê ya Xudan hate bajarê Dawud, Mîkala qîza Saul ji şivakê ve nihêrt û Kral Dawud di reqsa holbûnê de dît û dilê xwe de wî biçûk dît. Beşa şanzdehan. û sindoqa Xwedê anîn hundir û wêdanî nava çadira ku Dawud ji bo wê ava kiriye û li ber Xwedê pêşkeşiyên şewitandinê û yên xweşiyê pêşkeş kirin. û gava Dawud pêşkeşîkirina pêşkeşiyên şewitandinê û yên xweşiyê qedandin bi navê Xudan netewê pîroz kirin. û ji İsraîlê ji her kesî re ji mêr û jin ji her kesî re nanekî somî û pariyekî goşt û pîdeyek mewîjan belav kirin. û bona ku li ser sindoqa Xudan xizmetê bikin û bîranîna Xwedayê İsraîlê Xudan bikin û jê re şikrî û hemdê bikin, ji Lewîyan zilaman danîn. Serok Asaf û yê duwemînê wî Zekerya, Yeyîel û Şemîramot û Yehiyel û Matitya û Eliyab û Benaya û Obed-Edom û Yeyîel bi santûran û çenkan. Asaf jî bi zîlên ku dengê bilind derdixin û kayîn Benaya û Yahaziyêl her tim bi boriyan li ser sindoqa Xwedê ya peymanê bûn. Wê gavê Dawud cara peşîn wê rojê bona ku şikriyê ji Xudan re bike, karê Xudan destê Asaf û birayê wî. Şikriyê ji Xudan re bikin, bangî navê wî bikin, di nava netewan de karên wî bidin bihîstin. Jê re qesîdeyan bixwînin, jê re bistirên, hemû niwazeyên wî bibêjin. Bi navê wî yê pîroz pestên xwe bidin. Bila dilên yên ku li Xudan digerin geş bibin. Li Xudan û li qudreta wî bigerin. Her tim li wecê wî bigerin. Ya nijada İsraîla ku qûlê wî ye, lawên Aqub ên ku bijartiye. Niwazeyên ku çêkirine mucizetên wî û daraziya devê wî di bîra xwe de bînin. Xwedayê me Xudan ew e, daraziyên wî li hemûya rûyê erdê ne. Abadîn peymana wî gotina wî ya heta hezar nifşeyî emir daye. Peymana wî ya ku İbrahîm re ye û sonda wî ya ku ji İshak re ye, di bîra xwe de bînin. û bi gotina bona ku bibe para mêrasa we, ez ê welatê Kenanê bidim te. Veya bona ku bibe zagon ji Aqub re wekî peymana abadîn ji İsraîl re danî. Wê gavê ku hûn bi hejmarî hindik, zilamên ku zaf hindik û li vir biyan bûn. Ji gel heta gelî, ji welatekî heta netewekî din digeriyan. Tu kesî neiştin ku xerabiyê wan re bikin. Doğra wan de heta bi qiralan ve jî pekiya. Destê xwe bi yên ku mes kirine nedin û xerabiyê pêxemberên min ve mekin got. Ya hemûya dinê, qesîdeyan ji Xudan re bixwînin. Xelasiya wî ji rojê heta rojê mizgînî bikin. Mezintiya wî di nav gelan de niwazeyên wî di nava hemû neteweyan de bang bikin. Ji ber ku Xudan mezin e û liyaqî gelekî hemdeyî û ji hemû îlahan hîn jî tirseyêz e. Ji ber ku hemû îlahên neteweyan putin
Lêbelê xudan ezmanan afirandin. Bilindahî û meznayî li ber wî ne. Qudret û kêfxweşî li cihê ku ewlêr û dinê ne. Ya hûn nijadên neteweyan, bidin xudan. Mezintî û qudretê bidin xudan. Mezintiya navê wî bidin xudan. Pêşkeşiyê bînin û werin ber wî. Di nava xemla pîroz de peristnêş xudan re bikin. Ya hemûya dinê, li ber wî bilerizin. Dinya jî hatiye damezirandin. Dê nehêje. Bila ezmanan kêfxweş bibin, er jî bi kêfê bikeve. û di nava neteweyan da bila bête gotin. Xudan serweriyê dajo. Bila behr û zîpikên wê bigurmin. Beyar û yên tim têde ne bi kêfxweşiyê bicoşin. Wê gavê dê darên daristanê li ber xudan bi kêfxweşiyê bistirên. Ji ber bona ku serweriyê ji erdê re biketê. Şikiriye ji xudan re bikin. Ji ber ku ew qenc e. Ji ber ku xêra wî abadî ne. û bibêjin. Ya Xwedayê xelasiya me, me xelas bike. Bona ku ji navê te yî pîroz re şikiriye bikin û bona ku bi bilindahiya te re pesnayiyê bidin, me bide hev û meşgelan ve azad bike. Bila Xwedayê İsraîlê xudan ji destpêkê heta abadînê pîroz be. û hemû netewe amîn gotin û hemdê ji xudan re kirin. û li wir li ber sindoqa peymana ya xudan, her roj li gora karê rojê, bona ku her tim li ber sindoqê xizmetê bikin, Asaf û birayên wî û Obed-Edom û birayên wan 68 kesî û bi dergevanî jî Obed-Edomê lawê yedûtûn û hosa danîn. û li cihê bilindê li Gîbeonê yî li ber şûnwara xudan li ser pêşkeşîgeha pêşkeşiya şewtandinê li gora hiçiyên zagona ku xudan ji İsraîlê re emir kiriye, her tim sibeh û êvarî bona ku ji xudan re pêşkeşiyên şewtandinê pêşkeş bikin, Kaîn Tisadok û birayên Kaîn û ji ber ku xêra wî abadî ne, bona şikiriyê ji xudan re bike tevî wan heman û yedûtûn û yên ji bermayiyên kesên hatine hilbijartin, ên ku bi navê xwe ve tên bîranîn danîn û boriyan, zîlan û bona qesîdeyên Xwedê haletên musîkiyê daniyên ku dengê bilind derdixin. Ên li cem wan li cem heman û yedûtûnin û bona ku li ber derî bin lawên yedûtûn danîn. û hemûya netewê herkes çûn malên xwe û Dawud bona ku mala xwe pîroz bike vegeriya. Beşa hevdehan. Wisa bû ku dema Dawud di mala xwe de rûnişt, Dawud ji Natan pêxember re got: Avay, ez di malekî ku ji darê erzê hatiye avakirin de rûdinim. Lêbelê sindoqa peymanê ya xudan dibin perdeyan de disekine. û Natan ji Dawud re got: Heçiyên ku dilê te de ne bike, ji ber ku Xwedê bi te re yî. û wê şevê wisa bû ku vê gotina Xwedê ji Natan re hat: Here û ji qulê min Dawud re bibêje. Xudan wisa dibêje: Tu ê bona rûniştinê ji min re xanî ava neke, ji ber ku ji roja ku İsraîlê derxistime heta îroj li tu xanî rûneniştime. Lêbelê ji çadir ber bi çadirekî din, ji şûnwarê ber bi şûnwarekî din geriyam. Mal hemû cihên ku ez bi hemûya İsraîlê li wan geriyame, ji serwerekî İsraîlê re yê ku bona netewa min bajo emir dame wan, tu carî gotinek, ma çima we ji min re ji darê erzê xaniyekî ava nekirin gotime? û niha tu ê ji qulê min Dawud re wisa bibêje. Xudanê artêşan wisa dibêje: Bona ku tu ser netewa min İsraîlê bibe serwer, min te ji hewşê ji nava mîhan raiştim. û li cihê ku tu meşiya ez bi te re bûm. û ji ber te hemû neyarên te raiştim û avêtim û ez ê mîna navê mezinên li dinê ne navekî ji te re çê bikim. û ez ê bona netewa xwe İsraîl cihekê ava bikim. û ez ê wê biçikînim û dê li cihê xwe rûnê û êdî nelerze û mîna demên berê û wekî ji rojên ku serweran li ser netewa xwe İsraîlê ve emir kirime, dê lawên xerabiyê carekî din zehmetê nedin wan. û ez ê hemû neyarên te nizm bikim. û ez digihînim te ku dê xudan xaniyekî ji te re ava bike. û dê wisa bibe ku gava rojên te biqedin û tu bona ku bapîrên xwe re biçe, ez ê nijada ku paşî te ji lawên te ve bibin, bidim sekinandinê û ez ê qiraletiya wî bizexmînim. Dê ew ê ji min re xanî ava bike û ez ê texta wî abadîn bizexmînim. Ez ê jê re bibim bav û dê ew ê ji min re bibe law û mîna ku xêra xwe jiyê berî te şûn destendim, ez ê ji wî nestînim. û ez ê wî di mala xwe de û di qiraletiya xwe de her tim bidim sekinandin û dê texta wî abadîn bizexme. Natan li gora hemû van gotinan û li gora hemû vê xewn û xeyalê ji Dawud re got. û Kral Dawud ketindir û li ber xudan rûnişt û got: Ya xudan Xwedê, ma ez kî me û mala min çi ye ku te min anî heta vê derê? û ev di çavê te de tiştekî biçûka te xuyanî kirin ya Xwedê. û te demekî dirêj bona mala vî qulê xwe got û te mîna ku ez zilamekî bilind bim li min nihêrt. Ya xudan Xwedê, ji ber mezintiya ku ji vî qulê te yî, êdî Dawud dikare çi ji te re bibêje? Ji ber ku tu vî qulê xwe dizanî.
Ya Xudan, bona xatirê qulê xwe û li gora dilê te bona giyandina hemû van tiştên mezin, hemûya vê mezintiyê te kir. Ya Xudan, li gora her tiştên ku me bi guhên xwe ve bihîstine, yê mîna te nîne û xeynî te Xwedê nîne. Ma wekî netewê te İsraîl ya ku te neteweyan ji ber netewa xwe qewirandin û bona bi karên mezin û tirsehêz ve ji xwe re nav çêbike ya ku te fîdê ji Misrê xelas kirine, li rûyê erdê gelekî din heye ku Xwedê wê bona ku ji xwe re bike netewe bona xelaskirina we çûyî û te netewa xwe İsraîlê ava din ji xwe re kir netewe û tu, Xudan, tu ji wan re bû Xwedê. û niha ya Xudan, bila gotina ku te derheqê qulê xwe de û derheqê mala wî de gotiye, bila ava din li cih be û mîna ku te gotiye bike. û bila Xudanê artêşan Xwedayê İsraîlê re Xwedayê bibêjin ku bila navê te ava din sabît be û bê te mezinkirin û bila mala qulê te Dawîd li ber te li cih bimîne. Ji ber ku tu ya Xwedayê min bi gotina ez ê ji te re xanî ava bikim, te gohê qulê xwe vekir. Ev qulê te ji ber vê yekê me tirsiyê dît ku li ber te duayê bike. û niha ya Xudan, tu Xwedayî û te ji qulê xwe re vî tiştê qenc wat kir. û niha bona ku ava din li ber te ve pîrozkirina mala vî qulê te ji te re xweş hate xuyanî kirin. Ji ber ku tu, ya Xudan, te wî pîroz kir û ava din binbareke. Veşa 18 û paşî vêya wisa bû ku Dawîd li Filîstyan xistin û seriyê wan da xwarkirin û Gat û navçeyên wê ji destê Filîstyan stendin. û li Moabê xist û Moabiyan bûn qulê ku xercê didin Dawîd. û dema Dawîd bona ku serweriya xwe li cem çemê Feratê ava bike diçû, li cem Hamatê li qiralê Tisoba Hadarezer xist. û Dawîd ji wê 1000 erebeyên cengê û 7000 swarî û 20000 peyaz stendin. û Dawîd hemû espên erebeyan seqet kirin. Tenê ji wan qasî 100 erebeyî îştin. û Sûriyeyê yên Şamê bona ku alîkariyê ji Hadarezerê qiralê Tisoba re bikin hatin û Dawîd ji Sûriyeyan li 22000 kesî xistin. û Dawîd leşkeran danîn Sûriya Şamê û yên Sûrî bûn qulên ku xercê didin Dawîd. û Xudan li her cihên ku çûyiye serkeftinê da Dawîd. û Dawîd mertalên zêr ên ku li ser qulên Hadarezerên rahiştin û wan anîn Orşelîmê. û Dawîd ji Tîb hat û Kunê ên ku bajarên Hadarezerên gelekî tuncî rahiştin. Silêman behra tuncî û stûnan û feraxên tuncî ji wê çêkirin. û dema qiralê Hamatê tow bîst ku Dawîd li hemûya artêşa qiralê Tisoba Hadarezer xistine, bona ku rewş û xatirê Dawîd bipirse û wî pîroz bike, lawê xwe Hadoram şand cem wî. Ji ber ku Dawîd bi Hadarezerê cengê kiribû û li wê xistibû. Ji ber ku cenga tow û Hadarezer hebû. û destê wî de bi her celebî pertalên zêr û zîv û tunc hebûn. Kral Dawîd vana jî tevî hemû zêr û zîvên ku ji netewan, ji Edomê û ji Moabê û ji lawên Amon û ji Filîstyan û ji Amalekê anîne ji Xudan re tirxan kirin. û Abîşayê lawê Tiseruya di newala xwê de ji Edomîyan li 18000 kesî xistin. û leşkeran danîn Edomê û hemûyên Edomî ji Dawîd re bûn qûl. û Xudan li her cihê ku Dawîd çûye serkeftinê dawî. û Dawîd li ser hemûya İsraîlê qiraletiyê kir û ji hemûya netewa xwe re darazî û dadiyê kir. û Yoabê lawê Tiseruya li ser artêşê bû û Yehoşafatê lawê Ahîlûd wêrnivîs bû. û Tisadokê lawê Ahîtûb û Abîmelekê lawê Abîatar kahîn bûn û Şawşa katib bû. û Benayayê lawê Yehoyada li ser Keretyan û Peletyan bû û lawên Dawîd li cem qiral yên ku yekemînin bûn. Beşa 19 û paşî vêya wisa bû ku qiralê lawên Amon nahaşmir û devla wî lawê wî bû qiral. û Dawîd got, ez ji Hanûnê lawê nahaş re qenciyê bikim, ji ber ku bavê wî qenciyê min re kir. û ji ber bavê wî bona sersaxiyê Dawîd şandiyan şandin. û qulên Dawîd bona sersaxiyê ji Hanûn re bixwazin, hatin cem wî welatê lawên Amon. û ji serokên lawên Amon ji Hanûn re gotin, ma tu dibêjî qey Dawîd bi şandina sersaxîvanan hürmetê ji bavê te re dike. Ma hatina qulên wî yên cem te ne bona lêkolînê û xerakirinê û sixuriyê ne? û Hanûn bi qulên Dawîd girtin û rêyên wan kur kirin û kincên wan heta ciyêr û niştinê ji navê ve çirandin û wan şandin. û karê ku hatiye serê van zilamana çûn û giyandin Dawîd. û Dawîd bona pêrgîniya wan zilaman şandin. Ji ber ku ew zilamana zaf şerm dikirin. û qiral got, heta ku rêyên we dirêj bibin, li Erîhayê rûnin û wê gavê vegerin. û lawên Amon dîtin ku xweş Dawîd re mekruh kirine û Hanûn û lawên Amon bona ku ji Mezopotamyayê û ji Aram Makayê û ji Tisobayê ji xwe re bi berdêlê erebeyên cengê û swaran bigirin 1000 talant zîv şandin.
وشخوار 32,000 عربه و قرال ماکای و نتواوی به موچه گرتن او جی هاتن و البر مدبا ارتشگه دانین و لاوین آمون جباجارن خواه جویان و هاتن جنگی و داود بهیست و یواب و همو ارتش عگیدان شاندن و لاوین آمون درکتن و دریه باجر ده بنا جنگی ریز بون و قرالن کواتو بون وکی دن لبیاره بون و گاوا یواب دید که بره جنگیج پیشی و پاشیه لهمبری وینه جه همو ظلامن بجارتی این اسرائیل جدا کرن و وان دجی سوریه یان ریز کرن و ین جبر نتوی ماین دان دسته برای خو آبیشای و او لهمبری لاوین آمون ریز بون و گوت گر سوری اجمون خورتر بن و گاوه توی آلیکاری من رو بکه و گر لاوین آمون اشتا خورتر بن و گاوه از آلیکاری بتره بکم به حزب و بنا نتوامه و بنا باجارین خدایمه ام عگیدیان بکن و بلا خدان یا کد چاوه خدا قنجه بکه و یواب و نتوا کل جمعینه لهمبری سوریه یان بنا جنگی نزیکاتن و اوجبر یواب رویان و دما لاوین آمون دیتن که سوریی رویان او جیجبر برایوی آبیشای رویان و کتن باجر و دمه یواب آتا اورشلیمه و گاوا سوریی دیتن که لبر اسرائیل خراد بن شاندیان شاندن و سوریی یدن این لوی آلیه چم لسریوان شوفاکی سروکی ارتش هادارزر درخستن وج داود راحت گیاندن و هموی اسرائیل دان هف وج اردن و درباس بو و بسر وان و هات و لهمبری وان ریز دانی و دما داود لدجی سوریه یان ریز گره دا بویر جنگی کرن و سوریه ای جبر اسرائیل و رویان و داود جه سوریه یان 7,000 حب عربی جنگوار و 40,000 لشکر پیا کشتن سروکی ارتش شوفاک جی کشت و دما قولن هادارزر دیتن که لبر اسرائیل خراد بن به داود را اشتی دانین و جیر قلوتیه کرن و ایدی سوری نخواستن که آلیکاری بلاوین آمون را بکن. بشا بیستمین او سابو که ده سالوگره ده دمسالا که قرال دردکوین سفره ده یواب ارتش درخست سفره و ولاته لاوین آمون ویران کر و هات و دورو بر لرابایه گرد. لیبله داود لورشلیم رو دنشت و یواب لرابایه خست و خرا کر و داود تجا قرالن وی جسرین وان ستندن و گرانیاوی تالان تکزیر دید و دوی ده کورین بقیمت بون و سری داود و هات دانین و جباجر و پر مالی تالانی درخستن و نتوا کته ده درخستن و واندانین خیزاران و چارتلین هسن و بوران و داود جه همو باجارین لاوین آمون را وسا کرن و داود و همویا نتوی و گریان اورشلیمه و پاشی و او سابو که لگزری به فیلیسیان را جنگ درکت و گاوه سیبکای حسایی لسی پایه که جلاوین رافایا خست و وانسری خوار کرن و دیسا فیلیسیان را جنگ چه بو و الهانانی لاویای للهمیه برای گولیاته گاتی خست دستی رماوی مینا رودا چلاگه بو و دیسا گاته جنگ چه بو لور زلامه که قام دریجه بو و تلیکن دستین وی و تلیکن لنگین وی 6 حب 24 بون او جی جرافای هات بودنه و قادج اسرائیل بخواست و یوناتانی لاوی شماعی برای داود لوی خست وانال گاته جرافا را هات بودنه و بدسته داود و بدسته قولن وی کتن بشا 21 امین و ابلیس لدجی اسرائیل رابو و بنا که اسرائیل بجمره داود تیز کر و داود جیواب را و سروک نتویر گوتن هرن جبر شبای حتی دانه اسرائیل بجمرن و آگاهی بگینن جمن را که از به حجمار وان بزانبم و یواب گوت بلا خدا نتوا خوش هبون وان 100 قاطی زده تر بکن لبالی افندی من قرال ما و همو نقولن افندی منن چما افندی من لویه که دگری ده چما گناه بسر اسرائیل و بینه لبالی گوتنا قرال لدجی یواب بسر وکت و یواب درکت و الحمیه اسرائیل گریه و هاتا اورشلیمه و یواب حجمارا نتوا کواتیه نویساندن دا داود و حمیه اسرائیل این کشوره دکشینن هزاران و 100,000 کس بون و جهودا 400 و 70,000 کسین که شور دکشینین بون لبالید ناوان ده لیوی و بنیامین نجمارتن جبر که گوتنا قرال جیواب را مکروح بو و اف کار ده چاوی خوده ده خراب بو و الاسرائیل خست و داود جه خوده را گوت بکرنا وی کاری من بخوا سوجه کی مزن کر و نها از لاواد کم تو گناهی وی قوله خو نحسبینه جبر که زاف بی عقلتیه کرم و خدام بگاده که دبینه و داود را آخوی و جه گوت هره و بداود را باخ و جه را بیجه خدام وساد بیجه از سه تشتی داتینم برته بنا خواجوان یکی هل بجیره که از وانشتره بکم و گاد هات جم داود و جه را گوت خدام وساد بیجه یک تو دخوازی رایله آن 3 سال خلا آن ده شوره نهرن تبگه جته و 3 مهی تو البر ین که تنگاسی دن تبقده و بتفه
Anjî sê roj şûrê xudan û milyaketê xudan dêt hemû sînorên İsraîlê de xera bike û diwelet te weba hebe. û niha binêre ez çi bersivîjiyê ku min şandiye re bibim? û Dawud ji gad re got, ez zaf aciz dibim, niha ez bikevim destê xudan ji ber ku rehmetên wî zaf zêde ne û ez nekevim destê mirovan. û xudan webayê bi ser İsraîlê şandin û ji İsraîlê ve 70,000 kes ketin. û Xwedê bona ku Orşelîmê xera bike, milyaketekê jê re şand û hewma bû ku xera bike. Xudan nihêrt û ji ber asî poşman bû û ji milyaketê xerakir re got, bes e, niha destê xwe bikişîne. û milyaketê xudan li ber bêndera Ornanê Yebûsî sekinî bû. û Dawud çavên xwe rakirin û milyaketê xudan di destê wî de şûrê tazî bi ser Orşelîmê ve dirêjkirî di nav erd û ezman de sekinî dît. û Dawud û kalepîran li xwe pertal pêçayî bi ser rû veketin. û Dawud ji Xwedê re got, mayo ku emrê ji martina netewê daye ne ezim? Zilamê ku sûç kiriye û zev xerabiyê kiriye ezim. Lêbelê ma van pezan çi kirin? Ya xudan Xwedayê min, ez lava dikim, bila destê te li dijî min û li dijî mala bavê min be. Lêbelê bila bona lêxistinê ne li dijî netewa te be. û milyaketê xudan bi gotina bila Dawud derkeve û li cihê bêndera Ornanê Yebûsî pêşkeşîgehekê ji xudan re çê bike, ji bo ku ji Dawud re bibêje emir da Gad. û li gora gotina ku Gad bi navê xudan gotiye Dawud derket. û Ornanê paşê xwe ve zîvirî û milyaket dît û çar lawên wî ên ku wî re bûn xwe veşartin. û Ornan genim dikuta û Dawud ber bi Ornan ve dihat û Ornan nihêrt û Dawud dît û cihê bênderê ve derket û ji Dawud re bi ser rû xwe avêt erdê. û Dawud ji Ornan re got, vî cihê bênderê bide min ku ez li wir ji xudan re pêşkeşîgehekê ava bikim. Bona ku weba ji ser netewê rabe, tê tam berdê lawê ve bide. û Ornan ji Dawud re got, bila ya te be û bila efendiyê min qral ya ku çavê xwe de qence bike. Avay, mîna pêşkeşiya şewtandinê gayan û bona ku bibin êzing cercere, bona ku bibe pêşkeşiya nan jî ez ê genim bidim. Ez giştikî didim. û qral Dawud ji Ornan re got, na, lêbelê ez ê mihqaq bi tûmiyê perê wê bistînim. Ji ber ku ez tiştekî ku mala te ye, bona xudan nastînim û pêşkeşiya şewtandinê ya bê berdêl bi dest ve ketiyê pêşkeşî nakim. û Dawud bona cih di tereziyê de 600 şekel zêr da Ornan. û Dawud li wir ji xudan re pêşkeşîgehê çêkir û pêşkeşiyên şewtandinê û pêşkeşiyên xweşiyê pêşkeş kirin û bangê xudan kir û xudan li ser pêşkeşîgeha şewtandinê bi agir ve bersivê dawî. û xudan ji milyaket re got, ew jî dîsa şûrê xwe xist qewda wê. Wê gavê li cihê bêndera Ornanê Yebûsî dema Dawud dît ku xudan bersivê dawî, li wir qurbanan serjê kirin. û şinwara xudan û pêşkeşîgeha pêşkeşiyên şewtandinê ya ku Musal çolê çêkiribûn, wê gavê li cihê bilindê li Gîbeonê bû. Lêbelê Dawud hêz nanî ku bona ji Xwedê bipirse here ber wî, ji ber ku ji ber şûrê milyaketê xudan ditirsiya. Beşa 22 û Dawud got, mala xudan Xwedê ev e û pêşkeşîgeha pêşkeşiyên ku bona İsraîlê tên şewtandin ev e. û Dawud bona ku xerîbên li welatê İsraîlê ne bicivin, emir da û bona mala Xwedê ava bikin kevirên qawartî biqeşêrin, kevirvanan danîn. û Dawud bona pelên deriyan mîxan û bona milên encamê zef hesin û tuncê ku zêdeyiyê de nayê weznandin û darên erzê ên ku nayên ji martinê amade kirin. Ji ber ku Saydayî û Sûriyan ji Dawud re pir darên erzê anî bûn. û Dawud got, lawê min Silêman ciwan e û cahil e û xaniyê ku dêj xudan re bêta avakirin zaf mezin e û hewce dike ku di hemû welatan de bi nav û mezin bibe. Ji ber vê yekê ez ê bona wê amadekariyê bikim. û Dawud berî mirna xwe zaf amadekariyê kir û bangî lawê xwe Silêman kir û bona ku ji Xwedayê İsraîlê xudan re xanî çê bike emir dawî. û Dawud ji lawê xwe Silêman re got, ez bi xwe ji bo navê xudan Xwedê xanî avakirin di dilê min de hebû. Lêbelê vê gotina xudan ji min re hat. Te zaf xwîn rijand û cengên mezin çêkirin. Tu ê ji navê min re xanî ava neke, ji ber ku telber çavê min zaf xwîn rijand erdê. Avay, dêj te re lawekî bibe û dê ew bibe zilamê aştiyê û ez ê bi hemû aliyan ve aramiyê bidim wî. Ji ber ku dê navê wî Silêman bibe û di rojên wî de ez ê xweşî û aramiyê bidim İsraîlê. Yê ku dê ji navê min re xanî ava bike ew e. û dê ew ê ji min re bibe law û ez ê jê re bibim bav û ez ê ser İsraîlê texta qiraletiya wî abadîn bizexmînim. Niha lawê min, bila xudan bi te re be û bila karê te rast te re û mala xudan Xwedayê xwe mîna ku derheqê te de gotiye ava bike. Hew bila xudan zanyarî û fêmkariyê bide te û bila derheqê İsraîlê de emir bide te.
da ku tu bizagona Xwedayê xwe xudan vebigire. Ger tu buna kirina wan bi zagon û daraziyên ku xudan di derheqê İsraîlê de emir dayîna Musa bigirin, wê gavê dê karin te qenc herin. Bi hêz û bi dil be, metirse û nekeve bêzariyê. û avay, ez di vê halê xwe yî kêm de, buna mala xudan 100,000 talan zêr û 1000 car 1000 talan zîv û bêyî wezin tunc û hesin amade kirim. Ji ber ku zaf zêdeyî, dar û keviran jî amade kirim û tu dikarî bi ser wan ve zêde bike. û cem te gelek karker yên ku kevir diqeşêrin, karkerên dar û keviran û di her cûreyê karê de bi her celebê zilamê bi huner hene. Hejmara zêr zîv tunc û hesin jî nîne. Rabe û bike û bila xudan bi te re be. û Dawud ji hemû serokên İsraîlê re bona ku alîkariyê bila wî Silêman re bikin emir kir û got: Ma xudan Xwedayê we newereyî û aramiyek bi dor û ber nedawe. Ji ber yên ku li welêt rûdinin dan destê min û li ber xudan û li ber netewê welat serî xwar kirin. Niha dest pê bikin û bi dil û can li Xwedayê xwe xudan bigerin û rabin û bona ku sindoqa peymanê ya xudan û feraxên pîroz ên Xwedê bînin hundirê xaniyê ku bi navê xudan ve tête ava kirin. Cihê herî pîroziyê xudan Xwedê çê bikin. Beşa 23 û Dawud kal bûbû û jojan ve têr bûbû û lawê xwe Silêman li ser İsraîlê ve kir qiral. Ve hemû serokên İsraîlê û kahînan û Lêwîyan civandin. û Lêwîyên ku 30 salî ne û jê berjortir natin jimartin ve hejmara wan yek û yek 38,000 zilam bûn. 24,000 vana bona nêrtina karê mala xudan bûn û 6,000 wan karmend û dadger bûn. û 4,000 ji wan dergevan bûn. û bi haletê musikê ên ku Dawud bona ku şikiriyê ji xudan re bikin min çêkir gotiye 4,000 jî şikiriyê ji xudan re dikirin. û lawên Lewî Gerşon, Kohat û li gora lawên Merarî Dawud wan bi taxman cuda kirin. Ji Gerşonyan, Ladan û Şimeyî, lawên Ladan, serok Yehiyel, Zetam û Yovel 3 kes, lawên Şimeyî, Şelomot, Haziyel û Haran 3 kes. Vana serokên malên bapîrên Ladan bûn. û lawên Şimeyî, Yahat, Ziza û Yewuş û Beriya. Ev her çaran lawê Şimeyî bûn. û Yahat serî û Zîzayê duwem bû. Lêbelê pir lawên Yewuş û Beriya tune bûn û di hejmareke de bûn malekî bapîran. Lawên Kohat, Amram, Yîsar, Hebron û Uziyel 4 kes. Lawên Amram, Harûn û Musa û Harûn bona ku tiştên herî bi rûmet pîroz bike li ber xudan bi xurê vêxe, jê re xizmetê bike û abadîn bi navê wî ve pîroz bike, ew û lawên xwe abadîn hatin cudakirin. Lêbelê dema werin Musayê zilamê Xwedê, lawên wî ji nava nîjada Lewî ve hatin jimartin. Lawên Musa, Gerşom û Elîezer. Lawên Gerşom, serî Şebuel. û lawên Elîezer, serî Rehabya û wekî din lawên Elîezer tune bûn. Lêbelê gelek lawên Rehabya bûn. Lawên Yîsar, serî Şelimot. Lawên Hebron, serî Yeriya, duwem Amarya. Sêwem Yahaziyel û çaremîn Yekameam. Lawên Uziyel, serî Mîka û duwem İşiya. Lawên Merarî, Mahli û Muşî. Lawên Mahli, Eleazar û Kîş. û Eleazar mir û lawên wî tune bûn. Hew qîzên wî hebûn û birayên wî lawên Kîş wan bi jinetî ji xwe restendin. Lawên Muşî, Mahli û Eder û Yeremot 3 kes. Li gora malên bapîran, lawên Lewî yên 20 salî û jê berjortir serokên malên bapîran ên ku yek û yek bi hejmarên navên xwe ji wan re hatine hesibandin, ên ku bona xizmeta mala xudan kar bikin vana bûn. Ji ber ku Dawud got: Xwedayê İsraîlê xudan aramiyê daye neteva xwe û abadîn li Orşelîmê şunwarê girtiye. û Lêwîyan ê dîdê şunwarê û bona xizmeta wî feraxan nekişînin. Ji ber li ser gotinên dawîn ên Dawud, lawên Lewî ên 20 salî û jê mezintir hatin jimartin. Ji ber ku wezîfeya wan bona xizmeta mala xudan de hewşan de û di odeyan de û di paqijkirina hemû tiştên pîroz de di karê xizmeta mala Xwedê de li cem lawên Harûn bûyîn û jinanê aramiyê re û dixwaze nanê selê yên bêyê havên û dixwaze tiştên ku di selê de tên kelandin û dixwaze jî li nêrtina arvanê ziravî yên ku bi xusûsiyet bona nanê pêşkeşiyê yê nihêrtin. û her sibeh û her êvarê bona ku ji xudan re şikrî û hemdêkirinê sekinandin. û di rojên sebtê de û serê mehan de û di cejnên bijartî de bi hejmara hemû pêşkeşiyên şewitandinê û li gora usula ku derheqê wan de ye her tim li ber xudan ji xudan re pêşkeşî kirin bû. û bona xizmeta mala xudan notirvaniya çadira ciwandinê û notirvaniya cihê pîroz û notirvaniya birayên xwe lawên Harûn digirtin. Beşa 24
U taxımên lawên Harûn vanabûn. Lawên Harûn, Nadab û Abîhû, Eleazar û Îtamar. Lêbelê Nadab û Abîhû berî bavên xwe mirin û lawên wan tune bûn. Ji ber vê yekê Eleazar û Îtamar kahîntiyê kirin. û tisadokê ji lawên Dawud û Eleazar û Ahîmelekê ji lawên Îtamar wan di xizmetên xwe de li gora karên xwe cuda kirin. û ji lawên Îtamar zêdetir di nav lawên Eleazar de hîn jî pirtir zilamên serek hatin dîtin. û ev bi vî awahiyê cuda bûn. Ji lawên Eleazar serokên mala bapîran 16 û ji lawên Îtamar li gora malên bapîran 8. Ev û wan bi vî awayî bi pişkê ve cuda bûn. Ji ber ku him ji lawên Eleazar him jî ji lawên Îtamar bona ciyerî pîroz serokan û bona Xwedê serokan hebûn. û li ber qiral û serokan û kahîn Tisadok û Ahîmelekê lawê Abîatar û kahînan û serokên malên bapîrên Lewîyan ji Lewîyan nivîskar Şemayeyê lawê Netanel wan nivîsandin. Malekî bapîran bona Eleazar hate girtin. Yek jî bona Îtamar hate girtin. û pişka yekem jî Yehoyarîb re, ya duwem jî Yedaya re, ya sêwem ji Harîm re, ya çaremîn ji Seorîm re, ya pêncan ji Malkiya re, ya şeşan ji Miyamîn re, ya heftan ji Hakos re, ya heştan ji Abiya re, ya nihan ji Yeşua re, ya dahan ji Şekanya re, ya yanzdahan ji Elyaşib re, ya donzdahan ji Yakim re, ya sezdahan ji Huppa re, ya çardahan ji Yeşebab re, ya panzdahan ji Bilga re, ya şanzdahan ji İmmer re, ya hevdahan ji Hezir re, ya hicdahan ji Happis re, ya nozdahan ji Petahya re, ya bistan ji Yehezkel re, ya bistu yekan ji Yakin re, ya bistu dudan ji Gamul re, ya bistu siyan ji Delaya re, ya bistu çaran ji Maazya re derket. Minaku Xwedayê İsraîlê Xudan emir daye, ya bi destê bapîrên wan Harûn hatiye dayîn li gora usula wan bona ketna mala Xudan di xizmetên wan de dora wan ev bû. Wan mirin lawên Lewî, ên ku ji ber mayîne. Şubaîlê ji lawên Amram, Yehdayê ji lawên Şubaîl, ji Rehabya ji lawên Rehabya, İşşiyayê serek, ji Yîtzhariyan Şelamot, ji lawên Şelomot Yahat, û ji lawên Hebron serek Yeriya, duwem Amarya, sêwem Yahaziyel, çaremîn Yekameam, lawên Uziyel Mîka, ji lawên Mîka Şamîr, birayê Mîka İşşiya, ji lawên İşşiya Zekarya, lawên Merarî, Mahli û Muşî, lawên Yaaziya Beno, lawên Merarî, ji Yaaziya Beno û Şoham û Zakur û İbri, ji Mahli, Eleazar, lawên wî tune bûn, ji Kîş, lawên Kîş, Yerahmeel, û lawên Muşî, Mahli û Eder û Yerimot. Li gora malên bapîrên wan lawên Lewîyan vana bûn. Birayên wan lawên Harûn çawa avêtibin, vana jî li ber Kral Dawud û Tisadok û Ahîmelek û kahînan û li ber serokên malên bapîrên Lewîyan, serokên malên bapîran mîna birayên xwe biçûk pişkê avêtin. Beşa bîst pêncan. û Dawud û serokên artêşan hinekên ji lawên Asaf û Heman û Yedutun bona ku çenkan, santuran û zilan pêxembertiyê bikin, bona xizmetê cuda kirin. Ve hejmara yên kulgora xizmetên xwe karê dikin, ev bûn. Ji lawên Asaf Zakur û Usif û Netanya û Aşerela. Lawên Asaf, ên ku dibin destê Asafê ku di emrê Kral pêxembertiyê dikirin de bûn. Ji Yedutun, lawên Yedutun, Gedalya û Tserî û Yeşaya, Haşabya û Matitya û Şimî, 6 kesên ku dibin destê bavên xwe Yedutunê ku şikrî û hemdêş Xudan re dike de û çenkê re pêxembertiyê dike. Ji Heman, lawên Heman, Bukkiya, Mattanya, Uziyel, Şebuel û Yerimot, Hananya, Hanani, Eliata, Giddalti û Romanti Ezer, Yoşbekaşa, Malloti, Hotir, Mahaziyot. Bana hemû lawên Hemanê ku bona qiloçê rake, di gotnê Xwedê de dîtiyê qiral hebûn û Xwedê çardeh law û 3 qîzdan heman. Hemûyên vana bi zilan, bi santuran û bi çenkan bona xizmeta mala Xwedê dibin destê bavên xwe de di mala Xudan de bona strînê bûn. Asaf, Yedutun û Heman jî dibin emrê Kral de bûn. Tevî birayên xwe, ên ku ji wan re bona Xudan strandin hatiye hînkirin, hejmara hemûyên ku bi huner bûn 288 bûn. û hemû yê mezin jî, yê biçûk jî, yê dide hînkirin jî, yê hîn dibe jî, wek hev bona wezîfeyên xwe pişkê avêtin. û pişka yekemîn bona Asaf ji Usif re derket, ya duwemîn ji Gedalya re. Ew û birayên wî û lawên wî 12, ya sêwem ji Zakur re, lawên wî û birayên wî 12, ya çaran ji İsrî re, lawên wî û birayên wî 12, ya pêncan ji Netanya re, lawên wî û birayên wî 12, ya şeşan ji Bukkiya re, lawên wî û birayên wî 12,
ya heftan ji yeşare lare. Lawên wî û birayên wî 12, ya heştan ji yeşar re. Lawên wî û birayên wî 12, ya nihan ji Mattanya re. Lawên wî û birayên wî 12, ya dihan ji Şîmeyî re. Lawên wî û birayên wî 12, ya 11 ji Azarel re. Lawên wî û birayên wî 12, ya 12 ji Haşabya re. Lawên wî û birayên wî 12, ya 13 ji Şubael re. Lawên wî û birayên wî 12, ya 14 ji Matîtya re. Lawên wî û birayên wî 12, ya 15 ji Yeremot re. Lawên wî û birayên wî 12, ya 16 ji Hananya re. Lawên wî û birayên wî 12, ya 17 ji Yoşbekaş re. Lawên wî û birayên wî 12, ya 18 ji Hananî re. Lawên wî û birayên wî 12, ya 19 ji Malotî re. Lawên wî û birayên wî 12, ya 20 ji Eliata re. Lawên wî û birayên wî 12, ya 21 ji Hotîr re. Lawên wî û birayên wî 12, ya 22 ji Gidaltî re. Lawên wî û birayên wî 12, ya 23 ji Mahazîot re. Lawên wî û birayên wî 12, ya 24 ji Romamtî Ezer re. Lawên wî û birayên wî 12, beşa 26. Taxmên dergevanan ji Korayan ji lawên Asaf Meşelemyayê lawê Kore û lawên Meşelemya. Lawê wî yê yekemîn Zekarya, yê duemîn Yediael, yê sêwem Zebadya, yê çaran Yatnîel, yê pêncan Elam, yê şeşan Yehohanan, yê heftemîn Elihoenay û lawên Obed-Edom. Lawê wî yê yekemîn Şemaya, yê duem Yehozabat, yê sêwem Yoah, yê çaremîn Sakar û yê pêncan Netanel, yê şeşan Ammiyel, yê heftan İsşakar, yê heştan Peyulletay, ji ber ku Xwedê wî pîroz kiribû. û ji lawê wî Şemaya re law hatin dinê. Di mala bavên xwe de bûn serek, ji ber ku egîdên bi metirsî bûn. Lawên Şemaya, Otnî û Refael û Obed. Elzabat, birayên wî egîdên bi metirsî bûn. Elîhû û Semakya. Hemûyên vana ji lawên Obed-Edom bûn. Vana lawên wan û birayên wan zilamên bi metirsî ên ku bona xizmetê xurtin ji Obed-Edomê 62 kes. û lawên Meşelemya û birayên wî zilamên dilawêr 18 kes. û lawên Hosayê ku ji lawên Merarî ye serek Şimrî ji ber ku ne lawê pêşîn bû, lê bavê wî wî kir serek. Duem Hilkiya, sêwem Tebalya, çaremîn Zekerya, hemû law û birayên Hosa 13 kes. Taxmên dergevan ên ku bonal mala Xudan xizmetê bikin, wekî birayê xwe ne ji vana ji zilamên serek bûn. û bona her derî li gora malên bapîran biçûk jî mezin jî pişkê avetin. û bona Şelemya pişk bi rojilatê veket. û bona lawê wî şîretkirê fêmkar Zekerya pişkê avetin û pişka wî ber bi bakurê veket. û bona Obed-Edom ber bi başûr û bona lawên wî ji mala Embarê ve. Bona Şupim û Hosa li Rojavayê ji du cihên nobedariyê ên kulcem deriyê Şarleketê di peyarê ya ku diçe jorîn de ne û li hemberî hevin veket. Bona rojilatê 6, bona bakur di rojê de 4, bona başûr di rojê de 4 û bona Embarê di 2. Bona Parbar di peyarê ya ber bi rojilatê de 4 û Parbarê 2 lêvî bûn. Taxmên dergevanan ên ku ji lawên Korahî û ji lawên Merarî vana bûn. Ji Lêvîyan Ahiya li ser xezineyên mala Xwedê û ser xezineyên tiştên ku hatine pîrozkirin bû. Lawên Ladan ên Gerşonyan serokên malên bapîran ên Ladanê Gerşonî, Yehîelî. Lawên Yehîelî, Zetam û birayî Yoel li ser xezineyên mala Xudan bûn. Ji Amramyan, ji Yisharyan, ji Hebronyan, ji Uziyelyan û Şebuelê lawê Gerşomê lawê Musa li ser xezineyan serok bû. û birayên wî ji Elîezer lawê wî Rehabya û lawê wî Yeşaya û lawê wî Yoram û lawê wî Zikrî û lawê wî Şelomot. Ev Şelomot û birayên wî li ser hemû xezineyên ku hatine pîrozkirin bûn. Kral Dawud û serekên malên bapîran serokên Hezaran û Sedan û serokên artêşê wan pîroz kiribûn. Ji malên talanê ên ku cengan de hatine qezençkirin bona tamîrkirina mala Xudan pîroz kirin. û heçî tiştên Samûyelê ku dibîne û Saulê lawê Kîş û Abnerê lawê Ner Yoabê lawê tiseruya wan pîroz kirine yên ku herkes wan pîroz kirine dibin destê Şelomot û birayên wî de bûn. Ji Yîsharyan Kenanya û lawên wî. Kenanya û lawên wî li ser İsraîlê wekî karmend û serweran li karên derve dinêrtin. Ji Hebronyan Haşabya û birayên wî. Zilamên Egîd 1700 kes. Bona her karê Xudan û xizmeta kral ji beriya Urdunê ber bi Rojavayê li ser İsraîlê karmend bûn. Ji Hebronyan Yeriya li gora nijadên malên bapîran serekê Hebronyan bû. Di sala çelanya kraletiya Dawud de li wan hate gerîn û diya zera Gilead de di nav wan de
عگیدن دلاویر هاتن دیتن. و برای وان ظلامین عگید سرکین مالین باپیران 2700 کس بون. قرال داود بنا هر کاری خوده و بنا کاری قرال وان سر روبنیان و گادیان و نوی عشیرت آمان اشیان کرن ریوه بر. بشا 27 ولگورا حجمار وان لاوین اسرائیل سروکین مالین باپیران و سروکین هزاران و سدان کارمندین که ده همو کارین فرقیان این لگورا همو مین سالی جمعه حتا مه دکوین و دردکوین ده خدمتش قرار ردکن جبر فرقه 24000 کسه بون. بنا مها یکم لسر فرقه یکمین ده یاشوب عامل و زابدیل هبو و فرقه وی ده 24000 کسه بون او بخواه جلاوین پرس بو. بنا مها یکم سرکی همو سروکین ارتشه بو و سر فرقه مها دوامین دو دای آهوی هبو و فرقه وی ده سروک میکلوت بو و فرقه وی ده 24000 کسه بون. بنا مها سومین بنای ایلاوی کاهین یهویا دای سروکی ارتش سرک بو و فرقه وی ده 24000 کسه بون. بنای سروک سیان و یک سرک سیهانه اف بو و لاوی آمیزاد ده فرقه وی ده بو. بنا مها چران سروک چران اصاهیلی برای یواب و الپیوی لاوی زبادیا بو و فرقه وی ده 24000 کسه بون. بنا مها پنجان سروک پنجان شام هوتی ازراهی بو و فرقه وی ده 24000 کسه بون. بنا مها ششان سروک ششان ایرای لاوی ایک کشه تکوهی بو و فرقه وی ده 24000 کسه بون. بنا مها هفتان سروک هفتان هل سه پلونی یک کجلاوین افرایم بو و فرقه وی ده 24000 کسه بون. بنا مها هشتان سروک هشتمین جزراهیان سیبکای هوشایی بو و فرقه وی ده 24000 کسه بون. و بنا مها نهان سروک نهمین جبنیامینیان آبیازری آناتوتی بو و فرقه وی ده 24000 کسه بون. بنا مها دهان سروک دهان جزراهیان مهارای نتوفای بو و فرقه وی ده 24000 کسه بون. بنا مها 11 سروک 11 جلاوین افرایم بنای پیراتونی بو و فرقه وی ده 24000 کسه بون. بنا مها 12 سروک 12 جوتنی لی هل دای نتوفای بو و فرقه وی ده 24000 کسه بون. و سر نژاد اسرائیل جرو بنیان الی زری لاوی سروک زیکتی جشیماونیان شفات ایلاوی ماکا جلیوی حشاب ایلاوی کیموئل جهارون و تصادق جهودا جبراین داوید الیهو جیشاکر عمری لاوی میکائل جزبولون اشماعیل لاوی عبادیا جنافتالی یرموت لاوی ازریل جلاوی نفرایم هوشه لاوی عزازیا جنیو نژادا مناشه یوویل لاوی پدایا جنیو نژادا مناشه یا کلگیلا دی ایدوی لاوی زکاریا جبنیامینه یاسیه لاوی ابنر جدانه آزار لاوی یروهم سروک نژادن اسرائیل وانابون لبله داود حجمارا کسیم 20 سالینه جه برجرترن نستندن جبر کو خدان گوتو بو کو دیو اسرائیل قص استرکن ازمانان زده بکه یو اوه لاوت سرویا دست بجمارتنه کر لبله نقدان وجبر وی که حرس بسر اسرائیل وات و حجمار ده پیرتکا دیروکانیا قرال داود ته نخستن حسابه ولسر انبارین قرال ده ازما و تلاوی عادیه لبو ولسر انبارین که لبیاران لباجاران ولگندان ولبرجان یوناتانی لاوی اوزیه هبو ولسرین که بنا کاری عرده ده زویان ده دخبتن ازریه لاوی کلو بهبو ولسر رزان شیمه یه رمای هبو ولسر زاده رزان این که بنا سردابا خمریه زاب دیه شفامی ولسر زیتونگه ولدارن هجی را بجک ین که لشفالاینه با الهانانه گدری هبو ولسر سردابن رونه ده یواش ولسر گانرین که لشارونه تن چراندن شیت رایت شارونی هبو ولسر گانرین که ده چمان دنه شفاتی لاوی عبدای هبو ولسر دویان او بیل اسماعیلی هبو ولسر کران یهدای مرونوتی ولسر میهان یا زیزه هاگری هبو هموین وانا لسر مال قرال داود و سروک بون و آپ داود یوناتان شیوردار بو ظلامکی فهمکار و نویسکار بو و یهی الی لاوی حکمونین لجم لاوین قرال بو و آیتوفل مشاور قرال بو و هوشای آرکی حوال قرال بو و پاشی آیتوفل یهویا دای لاوی بنایا و آبیا تاربون و سروک ارتشا قرال یواب بو بشا 28 و داود همو سروکین اسرائیل سروکین نجادان و سروکین لقین که به نوبداریش قرار خدمت دکن و سروکین هزاران و سروکین سدان و سروکین همو مال و کرین قرال و لاوین وی آغاین ویین قیزان و عگیدان همو عگیدن ویین به مترسی لورشلیم جواندن و قرال داود رابو سر پلان و گوت یا براین من و نتوامن من گوداری بکن بنا صندوق پیمان یا خدان و بنا پلکا لنگین خدای مخانی کی راحتی آوا کرن ده دلی من ده هبو و بنا آوا کرناوی آمده کاری کربوم
Lebele Xwedê ji min re got, tu ê bona navê min xanî çê nekî. Ji ber ku tu zilamekî cengeyî û te xwîn rijand. Lebele Xwedaya İsraîlê xudan, bona ku aba din li ser İsraîlê bibe qiral, ji hemûya mala bavê min bijart. Ji ber ku bi serwerî Cihuda û di mala Cihuda de mala bavê min bijart. Bona ku li ser hemûya İsraîlê bike qiral, ji nava lawên bavên min xweş dît. û ji hemû lawên min ji ber ku xudan pir lawdan min, bona ku li ser texta qiraletiya xudan, ya ser İsraîlê bide rûniştin, lawê min Silêman bijart. û ji min re got, lawê te Silêman dê xanî û hewşê min ew ê ava bike. Ji ber ku min wî ji xwe re bi lawitî bijartim û ez ê ji wî re bibim bav. Ger mîna ku îro ji wisa bona kirina emir û daraziyê min baldar be, ez ê qiraletiya wî abadîn bizexmînim. û nihal ber hemûya İsraîlê li ber çavên civaka xudan û çawa ku Xwedayê me dibihîze, bi hemû emrên Xwedayê xwe xudan ve bigirin û lêkolînê bikin ku hûn vî welatê qenc ji xwe re bikin milk û paşî xwe hûn ji zarokên xwe re abadîn wê mêrasî bêlin. û tu, lawê min Silêman, Xwedayê bavê xwe binase û hemûya dil û canekî daxwazkar jê re qultiyê bike. Ji ber ku xudan lêkolînê li hemûya dilan dike û bi hemû gumreşiyên fikrandinê dizane. Ger tu li wî bigere, ew ê xwe bi te bide dîtin. Lêbelê ger tu dev jê berde, abadîn dê te bavêje. Na binêre. Ji ber bona ku bibe perestgeh avakirina xwanî xudan te bijart. Xurt bibe û bike. û Dawud mînaka eywan û xaniyan û xezîneyan û xaniyên jorîn û odeyên hundirîn û cihê kefaretê da lawê xwe Silêman. û bona hewşa mala xudan û bona bi dor û ber hemûya odeyan, bona xezîneyên mala Xwedê û bona xezîneyên tiştên ku hatine pîrozkirin û bona Kayînan û Lêwîyan û bona her karê xizmet ta mala xudan û bona hemû feraxên xizmetê ên ku li mala xudanin, bona feraxên zêrîn û li gora wezna wan ji zêran, bona hemû feraxên her cûreyê xizmetê û bona hemû feraxên zîv, bona hemû feraxên her cûreyê xizmetê ên li gora weznên wan û ji zîvê ne bi navdîtiya ruh mînaka her tiştên ku tê de ne danê. Her şimadankê û li gora weznê qendîlên wê, wezna şimadankên zêr û zîv û li gora xizmeta her şimadankê, bona şimadankên zêrîn, li gora her şimadankekê û qendîlên wê weznên wê û bona sifrên nanê aramiyê, bona her sifrê zêr û bona sifrên zîvî wezna zîvê û weznê çenqelên goşt ên ku zêrê safîn û leganan û kaseyan û bona tasên zêrîn wezna her tasî û bona tasên zîvî wezna her tasî û bona pêşkeşîgeha bixurê wezna zêrê safî û li gora mînaka erebeya kerûbiyên ku bazikên berdane û sindoqa peymanê ya xudan nixumandine wezna zêrê da. û Dawud got, hemûya veya hemû karên vê mînakê ji aliyê xudan ve bi nivîsê ji min re hate agahî kirin. û Dawud ji lawê xwe Silêman re got, xurt be, bi dil be û bike. Metirse û nekeve bêzariyê, ji ber ku xudan Xwedê, Xwedayê min bi te re yî. Berî ku hemûya karên mala xudan neqede, te dernaxe valayê û dev ji te bernade. û hemû karên mala Xwedê taximên Kayînan û Lêwîyan, avay, li virin. û her zilamê bi xwestekê ku bi huner, bona her celebê xizmetê, dê her celebî kar de bi te re be. Hemûya netewê tevî serokan, hemûl benda emrên te ne. Reşa bîstûne emîn. û Qral Dawud ji hemûya civakê re got, Xwedê lawê min Silêman tenê wî bijart, xort e û cahil e û karmezin e, ji ber ku ev qesir nebona mirovan, hew bona xudan Xwedê yî. û ez bi hemû hêza xwe, bona mala Xwedayê xwe, bona tiştên zêrîn zêr û bona tiştên zîvî zîv û bona tiştên tuncî tunc, bona tiştên hesinî hesin û bona tiştên darî nîdar, kevrê heqîq û kevrên ku dê bên çıkandin, kevrên xirşê û cûrev cûre kevrên rengînî û her celebê kevrên bi qîmet û pir kevrên mermerîn amade kirim. û xeynî veya ji ber her tiştê ku bona xaniyê pîroz amade kirime zêdetir, madem ku xezîneya min ya zêr û zîvan hene, di oxra hezkirina min de ya ji mala Xwedê re hene, wê ji zêrê o firê 3000 talantî zêr û bona rûyê dîwarên xanî bigre 7000 talant zêrê safî, bona tiştên zêrînî zêr û bona tiştên zîvî, zîvê bona hemû karên ku bi destê hunermendan bên kirin didim. û bona ku xweşxudan re tîrxan bike, dê kî îroj bi dilê xwe ve pêşkeşiyê bide? û serokên malên bapîran û serokên nîjadên İsraîlê û serekên hezaran û sedan û hemû serokên ku li ser karên qiralin, bi dilên xwe ve pêşkeş kirin. û bona xizmeta mala Xwedê ji zêrê ve 5000 talant û 10000 darîk û ji zîvê ve 10000 talant û ji tuncê ve 18000 talant û ji hesin ve 100000 talant dan. û yên ku van re kevrên bi qîmet hene,
bi destê Yehîyê lê ger şonî dan xezineya mala Xudan. û netewe ji ber ku bi dilê xwe ve pêşkêşî kirin kêfxweş bûn. Ji ber ku bi hemûya dilê xwe ji Xudan re pêşkêş kirin û Qral Dawud jî bi dilxweşiyek mezin kêfxweş bû. û Dawud li ber çavên hemûya civakê Xudan pîroz kir û Dawud got: Tu ji destpêkê heta abadînê pîroz e. Xwedayê bapîrê me İsraîl, Xudan! Ya Xudan, meznayî û qudret û bilindayî û serfirazî û rewnaqiya te ye. Ji ber ku her tiştên li ezman û li erdê ne yên te ne. Ya Xudan, qiraletiya te ye û tu bi serîbûnê ji her tiştî bilindtirî û serwet û mezintî ji te tê. û tu serwerê her tiştê yî û qudret û selahiyet di destê te de ne û mezinkirin û xurtkirina her kesî di destê te de yî. û niha ya Xwedayê me, em şikriyê ji te re dikin û ji navê te yê xweşik re hemdê dikin. Lêbelê ez kî me û netewam min çi ye ku em bikaribin wisa pêşkeşiyan ji dil bidin? Ji ber ku her tişt ji te ye û me ji destê te dan te. Ji ber ku em li ber te xerîbin û mîna hemû bapîrên xwe mêvanin. Rojên me li rûyê erdê mîna siyê ne û mayîn nîne. Ya Xudan Xwedayê me, hemûya vê xezineya ku bona ji navê te yî pîroz avakirina xanî meşter amade kirine di destê te de yî û hemû yên te ne. û em dizanin ku ya Xwedayê min, tu dil diceribînî û ji rastiyê hez dikî. Min hemûya van tiştan bi rastiya dilê xwe û bi dilê xwe pêşkêş kirim û bi kêfxweşiyê dîtim ku netewa te ya kulvirin bi dilên xwe ji te re pêşkêş kirin. Ya Xudan Xwedayê bapîrên me İbrahîm, İshak û İsraîl, vêyat gumreşiya ramanên ku di dilê netewa te de ne abadîn veşêre û dilê wan ji xwe re amade bike. û bona ku emirên te, şadeyiyên te û bizagonên te ve bigirin û bona ku hemûyên van tiştan bikin û bona avakirina qesrak û amadekariya wê dîtime dilekî bi tûmî bide lawê min Silêman. û Dawud ji hemûya civakê re got: Niha Xwedayê xwe Xudan pîroz bikin. û hemûya civakê Xwedayê bapîrên xwe Xudan pîroz kirin û seriyên xwe xwar kirin û ji qiral re û ji qiral û Xudan re peristin. û paşî wê rojê ji Xudan re qurbanan serjê kirin û ji Xudan re pêşkeşiyên şewtandinê hezar ganêr, hezar beran, hezar berxik û pêşkeşiyên wanî tên rijandin û bona hemûya İsraîlê pir qurbanan pêşkêş kirin. û wê rojê bi kêfxweşiyekî mezin li ber Xudan xwarin û vexwarin. û Silêmanê lawê Dawud cara duwemîn kirin qiral û bona Xudan bi serokantî wî û bi kanîtî Sadok mes kirin. û Silêman li devla bavê xwe Dawud bi qiraletî ser texta Xudan rûnişt û karê wî qenc çû û hemûya İsraîlê gotna wî guhdarî kirin. û hemûyên serokan û egîdan û hemû lawên Dawud jî bûn girêdayiyên Qral Silêman. û Xudan Silêman di çavê hemûya İsraîlê de zaf mezin kirin û mezintiya qiraletiyê ya ku berî wî li İsraîlê di tu qiralî de nîne dawî. û Dawudê lawê îşay li ser hemûya İsraîlê qiraletiyê kir. û rojên ku li ser İsraîlê qiraletiyê kirin 40 sal bûn. 7 sal li Hebronê qiraletiyê kirin û 33 sal li Orşelîmê qiraletiyê kir. û bi rojan bi serwetê û mezintiyê ve têr bûyî di kalepîrbûya xweşik de mir û li devla wî lawê wî Silêman bû qiral. û karên Qral Dawud, karên wî yên pêşîn û yên dawîn jî û tevê hemû demên ku ji ser wî û ji ser İsraîlê û hemû qiraletiyê welatan ve derbas bûye, hemû qiraletiya wî û hêza wî avay di pîrtuka dîrokê ya Samûyelê ku dibîne de û di pîrtuka dîrokê ya Pêxember Natan de û di pîrtuka dîrokê ya Gadê ku dibîne de nivîsandîne.